Mesela ez meselena qebûl dikim ez hineka qebûl nakim û nabe. Got hemû meseleyê İslamê qebûl nekin yek nabe Müslüman. Hemen wê ji rojê tenê ez ê qebûl bikim lê eleqa xwe ji xwarina min û cilê min û qiyafetê min û dawet û govenda min û partiya min û filan newêna. Ez vana qebûl nakim lê li wê ji rojê ez ê qebûl bikim ew Müslümanetî nayê hesabê kî. Ê wele ez xwe nizanî çawa ne. Ku meriv îro malê hevdu nexwe, ku meriv îro heqaretê neke, meriv zilmê neke zanî femen ye'mel mithqala zerratin xeyran yera we men ye'mel mithqala zerratin şerran yera. Rast o. Ne wisa ne ez xwe Belê. Însankê ku bi qasî mithqala zerre xêrê bikî ji wî re dimînî, însanê ku kisa mithqala zerre guna bikî gunayê wî ji wî re dimînî. Rast e. Zanî vê men amile salihan feli nefsi we men esae fe aleyha. Belê. Ê tiştê ku meriv qencê bike qencê meriv ji meriv vay xirabiyan meriv çi ji meriv vay. Meriv nikare bi zorê insan aşê zanî dînê dikê riya wê rêşê zanî. Belê. Zanî ev der jî heye. Ê îro tu tu nakê zanî te meriv nikare be însanê nezan re têkeve mücadelê çimkî mücadele jî ne tişkî yanê li gorî qanûn û adetê îslametiyê de ye. Rast e. Belê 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 rast e gotina te jî. Çimkî gava ku meriv tiştê wiha dike zanî gava ku mesela îro hinek eleqayê me dijî hene zanî sohbet zanî riya dîn da sohbet dikin kes nikare ji wan re bibe di heqê partiyê te de di heqê siyasetê de di heqê diya de efendim di heqê tiştê Ez bila xeber bidin ê rê ji însanan re vedibê. Ê rê vedibê zanê inca devê xelkê li meriv tê hevdu. Zanê xelk vê vî welatî ne alim e viya ne wiha mela yê viya ne wiha ne. Inca navê wan însanan inca navê temamê alimiyetê jî tê xerakirin zêdeyê min. Belê, êna zanê îro nexweşiya milet ev e divê ku em behsa wê bikin. Problema milet problema milet bi mêjê re nîne. Nimêj qebûl kiriya. Bê bê nexweşiya wî çi ye divê ku divê ku tu wê jî bêjî. Bê nexweşiya wî bê çi kêmayî di eqîde û baweriya wî de heye divê ku tu mudaxileyê wir bikî. Dê êdî ehlê hîdayetê bê qebûl kir ne ehlê hîdayetê bê qebûl nake. Îro nexweşiya milet Ev e yanî divê ku em va tişta jî bêjin ê helbet gote rastî got îdî hinek milet wê ji te aciz bibin. Wellahî wellahî ê te heqlî demê Konya da ê wellahî inca meriv nikarê yanî ê çimkî Wan jî em ê weke pêxembera we ma eleyke înel belax wezîfa me teblî Erê em ê teblîx bikin îdî kî qebûl dike kî qebûl nake me ne tiştê de. Belê. Baş e heval ez weşana zindî de ma. De baş e de Xwedê rehetiye bidê. Serçameş ehlen we sehlen. Neşte lazim e. Gelê temaşevana gelê xuşkibirên hêja. Elhamdülillah. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiya heta roja. Gelî temaşewana gelî xwişk û biranê hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Hûn tem de bi xêr hatin ser çavan hatin gelî temaşewana ya ehlen ve sehlen. Hevalê Ferhan Benîşt yanî ne heram a, çi zilam bê çi pîrek bê. Benîşt biçûn, qajik biçûn ne guneh e. Lê belê alo di nava civatê de ne tiştekî spihiya xweş e. Yanî tu bi yekî li nava civatê de tu xwarinê bixwî. Tu bi yekî re biştexilî û xwarinê bixwî. Yani ne tiştekî spihiya. Ji xwe êdî pîrek di nava milet de ji pêr zilama ve wî dî qajik bicivê. Ew ya ji xwe êdî yekcar kêr ne yanî. Yanî pîrek di nav civatê de devê xwe bilaptênê qajik bicivê çê nabe ya dibê pîrek fêtokî bî. Pîrek dibê ku şermokî bî. Heya û fêtî û şermkirin ji zilaman re jî xweşik û spehî ye. Lê ji pîreka re hê xweşiktir û spehî ye. Belê. Bêedebî û bêheyayî zilama jî kirh dike lê pîreka hê bêtir kirh dike. Yanî zilamekî bêedeb bê ne baş e. Ew zilam bêqîmet dibe. Ew zilam yanî dikeve haletekî nexweş de lê wextê ku pîrek bêedeb bibe rayê Rûyê wê biqetê, rayê fêhîtiyê biqetê ji xwe ew yekcarî dî bi kêr nayê. Em dibînin di va TikToka de zilam û pîrekê bêedeb û bêheya ya weşanê zindî bi hev re çê dikin ji xebera pîs pê ve ji hev re nabêjin. Yanî pê ve tu gotinê dî ji devê wa dernake. Ha yanî û bi hezaran însan li wa temaşe dikin. Bi hezaran însan jî kes tiştekî ji wan re nabêjin. Lê em li vê derê waza dikin îslamê dibêjin radibin dibê mala çîşê te li vê derê heye. Muxalefetul hewadis mana wê çi ye? Allah Teala muxalifê hewadisa ye tiştê ku nû peyde bûne. Vega Allah ezelî ye ebedî ye. Allah Teala ji berê ve heye û ebedî ye heta hetayê wê hebê. Ji xeyrî Allah hemû tişt hadis in. Yanî nû peyde bûne. Allah Teala wa peyde kiriye. Allah muxalifa Ji hemû hewadisa re çiqa tiştê ku nû peyde bûye, Allah Teala ne weke yekî ji wa ye. Muxalefetul hewadis. Anê Allah Teala hema çi werê ser aqlê te çi werê ser aqlê te Allah ne weke wa ye. Fehmû? Çi werê ser aqlê te Allah ne wê ye. Allah Teala Allahu ehad, qul huwallahu ehad. Bêje bê Allah yek e. Allahu samed, Allah samed e. Yani hemû kes hewceyê wî ye ew ne hewcedarê ti kesî ye. Lem yelid we lem yuled. Ew zar û newelidandina û ew jî ji dêwbabekî nehatiye welidandin. We lem yekun Kufuwan ehad û jê re tehem kûf nîn. Tehem kûfê Allah Teala tehem kûfê Allah Teala nîn. Fehmû Belê gelê temaşevanan. Hevalê Wedat bila kirin. Hevalê Wedat. Hevalê Wedat nehat. Hevalê Abdulhadî bila were. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda Dışani. Baş incan sabi, Xudeş terazî bê, hemû baş bin. Kevada çana halete çiya. Baş incan sabi, Xudeş terazî bê, hemû baş bin. همش خدا رمجی باشه الحمدلله درباز میره دنیا درباز نمیشه. Bale. Rast ev dünya ev dünya weka em mehvanin vê dünyayê. Em weka sınavek, hatina sınavekê. Weka nehatit kevê sınaveka sınavê vayê îşê qedr û medr da saetekê. Tu salona sınavê dimênê û peyre tê derkevê. Te di wê saetê de te çi ji xwe re kir ew e. Êdî em jî li vê dünyayê heger 40 sal, heger 50 sal, heger 60, 70, 100 sal Em ê sınava xwe derbas bikin. Em ê herin. Wê di roja qiyametê em ê dawî û netîca sınava xwe roja qiyametê em ê dawiyê netîca sınava xwe bibînin. Vê yan ebedî cenneta û yan ebedî cehennemê ye. Fehmo. Seyda Seyda meke Müslüman şehade ani ebedi dimde cehennem ya namine. Na Müslüman ticari ebedî cehennemê de namînî. Yani kelime şehadetê wilo ne bi devkî hemû weke papağanekî bêje mana wê bawer kirbe. Yani dînê İslamê ji xwe re dîn qebûl kirbe. Kur'an ji xwe re kitab qebûl kirbe. Muhammed aleyhisselatü vesselam peygamber qebûl kirbe. Ha ev Hadi. Ebedî cehennemê de namînî. Lê kafir ewana ebedül ebed cehennemê de ne. خود ایمان قرآن ابدالله işe zor Seydo. Allah Teala la valla yani Müslüman ara inşallah hasaniye. Yani. خدا مغزن Seydo. Belki inşallah. Amin. Merhamet daha gelmek inşallah hem fileye kevin. Amin. Valla Allah Teala me hidayet bike. Tu şit ya Seydo halete çiye, ravşete çiye. Valla baş selameti Xudeş terazî bî. Tu qane İslamı Seydo. Eh? Tu qane İstanbul. Onda nizanim yani hali hazır niyeta min nîne. Amin valla. Tu hekebe İstanbul. Ömer Serçavar aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tu heke var İstanbul inşallah bile haberi mi tabi Seydo. Ben inşallah gozor İstanbul'u biz ne Xude. Haberi buldum. O nizani. Beli. Ayet Kur'an'a piroz em bêjin müsaade hebê. Surete Tevbe ayet 68 Rabbi alem dibê. وعد الله المنافقين والمنافقات. Allah Teala vaade daya yani söz daya. Ji zilamên münafık û ji pîrekê münafık ra vel kuffara û ji kafira ra söz daya. Söza çi daya? Nara cehennem. Agirê cehennemi. Söza agirê cehennemi daya. Yani Allah Teala vaade daya. Got ya zilamên münafık û pîrekê münafık û hemû kafira. Az ê têxime cehennemi de. Agirê cehennemi de. Münafık ew jî kafirin lê kafirê bi dizîna. Yani di nava xwe de kafirin lê bi zimanê xwe ji pên Müslüman ewa xwe Müslüman dihesibin. Ha îro rojhilata navîn zafê milletê wê münafık e. Yani bi devê xwe dibe Müslüman in û axleb van partiya û dewleta filan e her çi qat biya Müslümanî jî lê na derewa dikin ne Müslüman münafık in. Erê ewana münafık in yani. Bi devê xwe inşallah maşallah. Bismillah, Allahu Ekber, Elhamdülillah ben de Müslümanım, Elhamdülillah çok şükür ez jî Müslümanım. Ev gotinê wilo ji devê wa derdikevin û car carna nimêj jî dikin. Lê bi vê nakê tenê Müslümantî çênabe. Ev Allah Teala dibê gelî ehlê îmanê Yehûdiya û fila nekine serok û mezinê xwe. Wadê ku hûn fila û Yehûdiya bikine serok û mezinê xwe hûn jî dibine ji wan. Bila mu'min kafira nekine welî û serokê mezinê xwe. Erê. Neçin ba taxûta mehkeme nebin. Taxûta red bikin înkar bikin. Naxwe ew însanê ku taxûta red neke înkar neke û kafira bike serok û mezin ji xwe re û qanûnê Allah Teala qebûl neke, layîqliqê û demokrasî û komûnîzmê û sosyalîzmê qebûl neke yanî qebûl bike. Ew çiqa bê elhamdulillah ez misliman im jî û la ilahe illallah Allahu ekber û înşallah û maşallah tiştê wilo bêje jî ew îslamiyet û ca cana nimêj jî bike û wî xilas nake. Erê ava li vê dire Allah Teala dibê min soz daye ku kafir wê hene cehennemê û xalidîne fîha heta hetayê wê tê de bin. Ya ku em jî ku em vê tiştî dibêjin zora gelek kesa diçe. Goye dibê em misliman jî û zora wa çi ye. Ava naxwe tu ne misliman î. Heke tu misliman bana misliman mana ku vê Quranê kîtab qebûl dike ji xwe re. Vê anayasayê. Ê vaya Allah Teala di Quranê de gotiye kafir wê bikevine cehennemê de. Ê tu dibê wele kafir naçine cehennemê. Ew jî wê hene cenetê. Ê ava naxwe tu jî bûyî kafir. Te ev ayete înkar kir. Hiye hesbuhum. Ev cehennem bes yiwa ye. Erê ev cehennem bes yiwa ye. Ve le'anehumullahu Allah Teala le'net li aniye. Yanî wan ji rehma xwe dûr kiriye. Ve lehum ezabun muqîm û ji wan re ezabekî dewamî heye. La Seyda away te bêjî Seyda cihê me cehenemê jî tune. Ê ku cih di cehenemê de nebe ê naxwe yan cennet e yan cehenemê ye. Ê ku cehenemê de cih nebe naxwe cennet e. Ku em neçine cehenemê naxwe bû cennet. Yanî ji her du ku neçê cennetê manaya wê herê cehenemê. Yan cennet e yan cehenemê ye. Ê Seyda ew tiştê tu bêjî yê jî bal me tune. Wala naxwe şema giran e. Bêjî cînarê mirov pengasegê cînarê mirov hebû yeleke mirov halê wî cînarê pirse cînarê mirov birsî be mirov nerazê. Ê wisa biye Seyda bira haj birayê tune. Are rast ona. Wallahi billahi tallahi. Aynî avana belê. Avanê mûnafiq çi zilam çi pîrek û kafir dagirê cehennemê de Allah Teala soza wa daye. Ê baş e malê Abdulhadî şekî dî gotibêjê nebê naxwe em bigirin lê hal û teqereq cana tê. Tamam Seyda ez xulamê te me. Ê de baş e Xwedê rahatiyê bidê. Ser serê min Seyda ser çavê min. Xeyrê Xwedê ez xulamê te me Seyda. Deng dihat dengê televîzyonê dem tişt mişt teqereq min filan dihat. Menê. Erê Cirzî. Cirzîyo buyurunuz. Em ê ji te re jî bê buyurun. Kerem ka were. Kerem ka ji te re bê kerem ka. Erê em ê ji Tirkan re em ê bê buyurun û em ê ji Kurdan re jî em ê bê kerem ka. Ma em nabînin. Erê ma nexwin bê çi? Cirzîyo. Erê walla. Me keçik tê weşana zindî ma nexwe em jê re bê biqeşta. Ê Pîrek jî wene weşana zindî em ê ji wan re silamê bêjin. Anê cirzî yo em zanin em zanin em. Cirzî gundê me ye. Haydî cehennem besî wa ye. Laneta Allah Teala li wa ye. Eynî kellezîne min qeblîkum. Weke wan kafirê berî. Yanî ey kafir nû. Eynî weke kafirê beriya we. Evan kafirê beriya we kanu eşedde minkum. Ji we daha dijwartir bûn quweten ji cihet quwetê ve. Yanî qeweta wa kafirê berî ji yê niha zehftir bû. Û emwalen. Û malê wa jî zehftir bû wa ewladen û zarwê wa. Kafirê niha zehf zaroka çê nakin. Yani li Ewropayê zaf nüfusa wa ê ixtiyar in. Yani kes zarwa çê nake. Ana dewletê Ewropayê zanê li ser kê ya? Li ser van miletê Müslüman ku çûne wa de koçber bûne. Ana ku miletê Müslüman ji wê dê der werin welatê xwe. Mesela hema Kurdê me tenê ji Almanya derkevin. Gelek fabrîqê Almanya û şirketên wan û filanê wa wê bisekinin. Ya û îxtiyarê wa zaf in, gêncê wan nînin, şixulkerê wan nînin. Miletê me ji wan re dişixulê. Miletê me çi ji wan re her îşî dike. Ku hema Kurdê me tenê ku ji Almanya werin, Almanya wê menê vir tû Ji Hollanda, ji wa dewletê din, hemû dewletê Ewropayê. Yani miletê Ewropayê da nînin. Yani ey kafir no, Allah Teala bê kafirê beriya wa quweta wa zehftir bû. Û malê wa jî û zarwê wa jî cê we zehftir bûn. Festemte'û bi xelaqihim. Wana Behra xwe ya dinyayên keyfa xwe lê mêzandin. Festemte'tum bi xelaqikum. We jî we li paya xwe keyfa xwe mêzand. Kema stemte'a lezîne min qablikum. Va kafirê beriya we jî. Wê çawa wa jî behra xwe ya dinyayê li keyfa xwe jê mêzand. We xwestum û we xwe noq kir. We xwe di nav tiştê pûç û batil de, di nav kafirtî û beredayîdî de we xwe noq kir, kellezîne xazû weke wayê ku berê xwe noq kirine. Haûlaîke van kafirê wilo, habitet a'maluhum, emelê wan, kirinê wan tev dişewitin, fid-dunya wel-axire, li dinyayê jî û li axiretê jî. Hemû dişewitê. Yanî însanê kafir ha gel vê dinyayê xizmetek, xwarinek, cilek, alîkarîkek ji insana re xizmetek kiribê jî roja qiyametê menfîeta wê nabînê. Ew emelê wî dişewitê. Habitat a'malun fi dunya wel axire we ulaike humul xasirun ew di xisarê de ne. Yanî însanê kafir Însanê kafir roja qiyametê ji wa qenciyê ku li dinyayê kirin, qenciyê çilo yanî qenciyê wiha li ku xizmet, xwarin û marin û cil û pere û dinyewî qencîkek li insana kiribê, ev ya roja qiyametê mukafata wê nabînî. Li vê dinyayê Allah Teala di diyê de, heqê mukafata wî di diyê de, lê roja qiyametê nadî de. Erê. Heval zilam pey kîjan keçika dikevin? Keçikê ku rêj li zilama vekin zilam pey keçikê wilo dikevin. Yanî keçika ku bêedeb û bêheya vê Zilama veke zilam wê li deriyê wê bixin, wê pey bikevin, wê gotin motina jê re bêjin. Lê ku keçik fêtokî be, şermokî be, bi edeb û heya be, zilam nikanin bela xwe lê bidin. Nikanin gotin motina jê re bêjin. Pîrek jî pey kîjan zilama dikevin, zilamê ku weke wa bêedeb û bêheya be, zilam gorê nedê keçika, keçik Bi dorê nakevin. Bay nakevin. Lê got zilam rê bidê wa zilamî bêedeb û bêheya bê, pîs bê rê li wa vekê keçikê weke wayî bêedeb wê bela xwe li wa bidin. Wê pey wa bikevin. Êdî zilamê pîs li pey pîrekê pîs dikevê. Pîrekê pîs jî li pey zilamê pîs dikevin. Pîs li pîsa, qenc li qenca. Fêmû. Van hevalê got diyarî dişênan bê mana wa ava ji bo diyariyê we jî. Fehmo dîsa hineka heval navê Feyzullah Yalçın we li xwe kiriye dîsa weke neqla dinê we navê Dilbirîn we li xwe kir vê neqlê jî we navê Feyzullah Yalçın li xwe kiriye. Lê Pêxember aleyhissalatu vesselam bê mümin di eynî qulê re du caran mar pê ve nadê. Qusûrê nemêzênin vê neqlê em nakevine davka we de. Erqan bila were. Manevlo Feyzullah, Feyzullah Yalçın. Seyda selamu aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Seyda çawa Başın can sahibi Xuda ştanı başım. Seyda soru yavaş da ya Azerbaycan'ı xwînîn em öğrenci ne. Ser çava kerem kan. Seyda vê de Hûn çi dixwînin? Min got hûn çi dixwînin? Hûn çi dixwînin? Hûn çi dixwînin? Em tıpê dixwînî Seyda. Ha hûn textoriyê dixwînin. Belê. Seyda vê de dîne vê de normalde gelê şiir vê de hene. Şiirên vê de jî ev mota nîkaha dibêjinê. Bêjin vê de dibêjin halal e. Gelekî Na wala mota nîkahî haram e. Ana ev şiî gelek tiştê wa yê xelet. Zafê tiştê wa xelet in. Tersî îslamê ne. Hindik tiştê wa rast hene li gorî îslamê. Ev şîa zafê wa yanî ji çizgeya îslamê derketine. Ev mûta nîkahî qet'iyen we qet'iyen heram e, ew jî zina ye. Te fêm kir? Belê. Yanî ka ez pîrekekê dibê ez ê li xwe mehr bikim ji bo heybekê, du heyba, heftîkê, deh roja. Ev ya qet'iyen we qet'iyen heram e, heram e. Ey wala Seyda rehmet lê bavê te. Eki pismamê te jî vê de gelê selam ol te dike. Cûdî Bayqa. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Kiya? Yê kurê İbrahim Baykal e. Yê Erebê. de ya? Yê Serkaniyê. Ser çavar el ve selam israfal ve hemû dikim. Civata ve tevda. Belê. Em têne destê te Seyda. Estağfurullah Xwedê ji we razî bê. Hûn ê çend sala li wê derê mekteba textoriyê, hûn ê çend sala textoriyê bixwînin? Ev sala me şeşê ye, salekî me heft sal e. Maş ev şeş sal in hê maya, saleke dî jî maya. Salek maya belê. Heft sala hûn ê xwînin. Belê. De êdî bisekina. Got Ev kîtabê mektebê ê textoriyê. Ew ê got niha hûn wê mektebê dersîtî dibêjin. Got we ew kîtab dabane we we anîbane malika xwe û we ji xwe re di malê de we hûn ketibane odekê de we ji xwe re salekê şeş heyva filan hûn li ser wa kîtaba re çûbana. Hûn ê bine textor nabine textor. Seyda ev xwe di kitabê de jî bixwînî te ew dîkî lê fêm kî ama tip ne tiştekî wele tu sade ser kitabê bizanî divê tu ser însanî jî Divê got tu li ber destê yekî profesor, zana, tecrübelî divê got tu dersê bibînî. Hema wilo kîtabê bîlgiya tiştê kîtabê tu bixwînî weke ku ez ereba şanî te nekim el el malê li hundir û ez bê tu fîtes eva debriyaj eva gaz eva direksiyon eva ez te bielmên wê şofêriyê lê qet ez te nedên me ser direksiyon û ez pratîk uygulama şanî te nekim tu neelmê şofêriyê. Belê rast e. Demê de Aha ez rabim me de ev şeş salê te ne tu dixwînî. Ez jî erê tu tam weke wa textorê got dersê didine te wa wa meelma erê hê hûn weke wa ne elmîne nezanene. Lê hûn ji vayê dinê ê got tib fakultesî nexwendibin hûn ji wana gelekî zane. Guhane ez rabim kitabek di kitabê saxliqê Ez ji xwe re li mala xwe bixwînim. Û car carna di televîzyonê de saxliq programî hene. Textor mextor tên de saxliqê dibêjin. Min car carna elwa jî guhdarî bikim û di YouTubeê de hinek vîdeoyê saxliqê jî ez taqîb bikim. Gelo êdî heqê min heye ku bi wan meelmê ku di fakultê de dersê didine we ez bi wan re mucadelê bikim, mucadela tibbê bikim. Mucadela tehlîl û laboratuar û îlac û mîlac ez bikim. Naxê seyda welê tişta welê Heqê min nîna. Ew yetkiya min nîne newlo. Belê. Ha de bisekina. Ê de îro millet Ze'fê milet ji xeynî mala. Ev miletê ku ne neçûye medresa ilim, ilmê dînî nexwendiye. Eğîtîm û perwerdeya îslamî, Quran û sunnet, hedîs, tefsîr, fiqih, zimanê erebî yê Quranê neçûye li ber destê alimekî ders nestandiye. Ama vir de wê de a li weke sohbeteke hûn canan li sohbeteke dînî guhdarî bikin. Vir de wê de tiştikin li ber guhê we ketine derheqê îslamê de. Milet îslama wî nas kirin ev e bi vê derecê ye. Radibe tê bi malan re mucadelê dike. Bi malan re Seyda. bi alimê ku sih salî alimê ku sih salî eğîtîma îslamê dîtî. Sih sala îslam xwendiya di medresa de Zimanê erebî, Quran, sunet, tefsîr, hedîs, fiqih, usul hedîs, usul fiqih, usul tefsîr, bedî, maanî, wede, belaxet, zimanê erebî, mentiq, îstîara, xwendiya rad tê bûyî wî alimê wilo re mucadele dikin. Alim dibê heyra helal e yan heram e ya hal e dibê na ne wilo ya. Ê ya kuro wilo bê û ne wilo bê tu çi zanî? Ya wilo jî bê tu nizanî û ne wilo jî bê tu nizanî. Ancak alimek karibe bi alimekî re. Milatê cahil in, milatê trolcî ne seyda ew milatên welê yê cahil in yê dikin. Her kes bê xwe de dixtore seyda. Her kes ew xwe de mesela yê Ebe min ona hatiye min pirş tanekî min gotiye belê ve ho gotiye ev min masterin yê ne ew dîne. Min ê mijge gotiye wala naxwe hale wala. Lê ma satın min tekir milatê me yê alimî te ew dî min keça jê pirs bikim hale wala wan haram e. Wala haram e ne wala. Vega Herkes mesela herkesek bodilan. Mesela tu mîmarlikê li wê dê naxwînî. Tu mîmariyê naxwînî. Tu zîraet muhendisiyê naxwînî. Tu tıbbê dixwînî, tu zîraet muhendisî, înşaat muhendisî li kê fêm nakî. Tu branşa te ew bê tu çi dixwînî tê wê fêm kê xilas. Ya Tu dimêzênî hemû kes, textor, muhendis, firincî, çiftçî, şivan, gavan, înşaatçî, sewaqcî, demircî, hemû meslek tên bi malan re mucadela dînî dikin. Yaw hena tu textorî, tu textorî, tu textorî, te muhendiziya înşaat muhendizî mîmarlik te nexwendiya. Tu çima bi mîmarekî re mucadelê nakî? Gava îşê min de tu textorî, gava îşê te tu bê ez ê bînayekê çêkim, tu dirakê muhendizekî mîmar, tu dibê ka proja wê girê da. Ê tu çima girê nadê? Heyra min de tu meseleka wî teslîmî wî dikê. Ereba te xira dibê, tu ewqa mekteba tib fakultesî xwendiye tu nikarê ereba xwe tamîr bikê. Tu radibê ereba xwe tu dibê ba tamîrcî, tu dibê ka ji min re çêka. Telefona te qilîma te xira dibe, tu dibê ba qilîmacî, tamîrcî, tu dibê ka vê telefonê vê qilîmayê tamîr. Yaw tu çima çênakî? Tu zanî ku ne mesleka te ya. Lê pane hemû kes tên, hemû kes tên bi malan re mucadela dînî dikin. Yaw ne mesleka te dibê ne bila malan jî mesleka xwe bikin. Belê rast Seyda. Seyda ew yên welê ew dî dikin Seyda ew hemî evên hanî dibêjî ew qewm qewm gê ew qewm yê tavzê xwe li dînê xwe kin. Me tişme çêtir ew dî dikin. Ev hemî yê welê ne ev qewmê toliyê ev qewmê ew diyê. Hemî cahil yê zane nezanit axivit. Ev hemî tişte welê ne. Yani îdî hûn beşa îdî textoriyê de min got hûn textoriyê de hûn çi beşê dixwînin beşa te çi ya? Seyda me nû pratisyenlîk e Seyda milê milê acîlê ye. Piştî heft sala min nîga bölümê seçmişkî. Ay no. Çor sal em bixwînine yani. Piştî heft sala çor sal. Maşallah. Maşallah. Belê. E bila Seyda zamanê te de Aynen sed çavê min. Meşgul nekim rehmet dê bo bê te. Aynen sed çavê. Rehmet dê te Xwedê ji te razî be. Belê Xwedê Carekê carekê televizyonê de min sağlık programî gote. Sağlık programı doktorek hatibû çocuk çocuk doktorî. Doktorê zaroka bû. Êdî evî xwediyê programê ji wî doktorî dipirsî got hocam got bir çocuk için en faydalı gıda got nedir? Yani besin, beslenme, gıda en iyi hangisi nedir? Wî doktorî zanê çi cewab da? Çocuk doktorî bû. Got bir çocuk için en faydalı gıda got doğanın yaratmış olduğu anne sütü. Doğanın yaratmış olduğu anne sütü. Doğanın yaratmış olduğu demeze demeze demeze. Del cehaleta wî mezinî cehalet Ebu Cehl Ebu Cehl mezin Ebu Cehl bavê cehaletê ye. Ew qa textorî xwendiye, 20 sala mekteb xwendiye, 10 sala 20 sala jî tıp fakultesî xwendiye, wilqa sala jî nizam çi û staj û mutaj û nizam çik dîtiye, hê jî fam nekiriye ew şîr kê çêkiriye. Kê ew şîr kire singa dayikê de. Heta nebûbû dayik, tilopa şîr ji singa dayik wê pîrekê nedihat. Gava bû dayik bi dest xwe re mislixa şîr li wê dê vebû. Kehniya şîr Allah Teala vekir. Dibê doxanin yarattîxî, mezê wî textorî digot doxanin yarattîxî anê sütü. Doxa. Ya û doxa ka yanî doxayê çilo bi xwe bi xwe ew şîr li wê dê çêkin. Nego ya bila gotmana anne sütü. Tamam nego Allah'ın yarattığı, yarattığı anne sütü tamam. Bila gotmana anne sütü dîsa normala. Xwe nabêjê Allah çêkiriya. Û nabêjê şîr dibê doxanin yarattığı. Ew cehaleta wî dît. Medine cahila. Lê êdî ew bab û kalê me yê got mekteb jî nexwendina. Û tu tişt nizanin binivîsên bixwînin bi çav teyrikî, kulîlkekê, geyakê, kêzikê, kurmikî dikevin bê maşallah ji qudreta Allah re. Maşallah çiqa çiqa Allahekî mezin e, çiqa Xwedayekî mezin e. Ew ê cahil ew bav û kalê me yê ku mekteb nexwendiye zanê ku ew şîr Allah Teala kiriye singa dayikê de ji bo wî zarokî. Û ew şîr çiqa zarok meselê yek heyvî bê ew şîr li gorî yek heyvî eyar dibê. Gava zarok bû di mehî sê mehî ew şîr xwe li gorî bunya wî xwe eyar dike. Yanî şîrê dayikê di yek mehî de û şîrê dayikê di şeş heyvî de ne weke hev a. Wextê ku zarok yek mehî ya şîrê wê li wê li wê eyarê ya. Di eyara wî zarokî de ya. Ku bû çar pênc heyvî, şeş heyvî, heft heyvî, deh hey, 11 heyvî ew şîr ne weke hev a. Yanî zarokeka deh heyvî ti şîrê pîrekeke ku ev heyvek nû şîr pê ketiye zaroka wê çêbe ne weke hev a. Mezin ew şîr wilo Allah Teala li gorî wî zarokî eyar dike. Allah çêkiriye. Ew bav û kalê me dibê maşallah Rabbê alemê ev şîr çêkiriye. Ha ew Rabbê xwe nas dike. Ew zanaya û alima. Lê ew textorê ku ateîst e Rabbê xwe nas nekiriye. Nizanê ku ew şîr kê çêkiriye. Got doğanın yarattığı anne sütü. Doğanın yarattığı, doğanın yarattığı anne sütü. Yani ya baş ji wî zarokî re şîrê dayikê ya. Doğa yarattı. Ana van ateîsta van ya zafê vana yani mektebê dixwînin dibine ateîst. Beriya ku mektebê bixwînin Müslüman bûn, bawermend bûn. Ku mekteb dixwînin zafê va textora va filana dibine ateîst, dibine kafir. Naxwe cahil in, cahil, Ebu Cahil. Mesela ew Ebu Cahilê di zamanê pêxember de jî mezinê miletê xwe bû. Ne goyî dîn bû, ne goyî ehmeqî gêjo mêjoyî bû. Ya zilamekî aqilmend bû, şehreza bû. Ya mezinê miletekî bû. Mezinê miletê xwe bû. Ma însanekî dînî ehmeq ma dibê serok û mezin. Însanê bîrewer bû. Navê wî Umer bû. Leqeba wî Ebul Hekem bû. Bavê hikmet û zanebûnê bû. Lê piştî ku îman bi pêxember nanî. Û zanîbû ku Muhammed heq pêxemberê jî îman pê nanî, pêxemberê me navê wî danî Ebû Cehil got bavê cehaletê ye. Haydî van mektebxwendiyê muhendis, textor, aboqat, nizam çîk, nizam çîk, nizam çîk ew 100 unîversîte û fakulte jî mezûn bûbin got Rebbê xwe nas nekiribin ewana bavê cehaletê ne, Ebû Cehil in Ebû Cehil. Ew bavê cehaletê ne. Ewana cahilê xwendevan in. Xwendiye lê cahil e. Cahilê çi ya? Cahilê Rebbê xwe ye. Rebbê xwe nas nake. Pêxemberê xwe nas nake. Kitaba Rebbê xwe, qanûna Rebbê xwe nas nake. Ewana bavê nezanî û cehaletê ne. Doğanın yaratmış olduğu anne sütü. Hatta böyle kutmana Allah'ın yarattığı anne sütü. Cahilê cahil. Kafirê kafir. Ew kafir ateîst wilo dibêjin. Avarê fexrî bila welî. Doğa yarattı. Ya be doğa. Ve doğa bizim için elma yarattı. Doğa bizim için süt. Doğa bizim için. Ya doğa çilo xwe xwe doğa kainat ma kainatê xwe çêkir. Tiştê kainatê. Wek ana ev telefon di vê telefonê de program hene, uygulama hene. TikTok programî heye, Facebook heye, WhatsApp heye, işte heye û heye welhasil program zaf in. Ya ma vê telefonê ji ber xwe programa TikTokê di xwe de çêkir. Na ji ber xwe ve ew program çênebû, ji ber xwe nekete Play Storeê û ji Play Storeê jî ji ber xwe nehate nekete telefona min de. Li ji ber xwe hesabek ji min e li ser navê min hesabekî TikTokê profîlê wî filanê wî navê wî çênebû. Ez bê wala vê telefonê vê telefonê ji min re Facebook hesabî vekir. Ya ma telefon ji ber xwe wê çilo Facebooka min vekê. Ava yê Facebooka min nîna. Min çû telefoneke xwe nû kirî Facebook tê de nîna. WhatsApp tê de nîna. Ez ji te re bêjim înternet banqeciliq nîna. Ez ji te re bêjim nîne û Facebook nîne û YouTube tune yanî hesabê min ê YouTubeê nîne û işte welhasil program zaf in. Uygulama zaf in. Erê. Sedemê baş. Ez bê biqedênim hevalê Fexrî. Ez bê wana vê telefonê ji ber xwe dibê telefonê ji ber xwe hesabekî min ê TikTokê vekir. Hesabekî min ê WhatsAppê vekir. Hesabekî min ê Messengerê vekir. Hesabekî min ê Facebookê vekir. Ya ma telefon ji ber xwe va hesaba li ser navê min nikare çêkê. Êdî doğa, kaînat. Ya kaînat ji ber xwe nikare ji me re sêv û pirteqana çêkê, fêkî û taam çêkê. Dibê doğa yarattî, doğa. Ava teîsta van kafira wilo dibêjin. Ewî textolê cahil jî digot doğanın yarattığı anne sütü. Doğanın yarattığı. Navê Allah'ın yarattığı. Belê hevalê Fexrî Kerem kan. Êvar baş seydayım. Hevalê Luqman ser çavan aleyküm selam ve rahmetullahi berekatü ser çavan hadi. Belê hevalê Fexrî Kerem kan. Seydayım zanê hemek bi go êvara te xweş. Xwedê ji te razî bê. Min got seydayê min hinek miletê me jî heye wek te gotî cahiliyeta yanî miletê misilman in zirarê dine însaneta zirarê dine derdora xwe derheq va derheq va însana de tu çi dibêjî? Wala mamê çi bêjin? Yani Ya misilman in, misilman in, ya mêrkê misilman in, miletê me ye. Müslüman Îro ez bêjim sanê seydayê min. Müslümanê zıp zıpa ye. Ya îro ez bêjim sikaka rezekî yanî sikaka reze însan têre derbas dibin, heywan têre derbas dibe, hemû tişt têre derbas dibe riye. Ew ew rê vebûye ji bona ku tu ne dê nav dexla însanekî, ne dê nav rezê însanekî. Ew însanê cîranê wê sikakê, wê sikakê teng dike, qepet dike, nahêle rê derbasî milê dî bibe. Yanî ev Ona însan zarar. misilman in, derheqa Ona va însana de gunehkar e. çi dibî? Pîs e. İnsanekî pîs e. İnsanekî gunehkar e. Kesê ku zerarê bidê, zerarê bidê birayê xwe yê misilman, zerarê bidê însana, ew ne misilmanekî heqîqî ye. O seydayê min va nav me de mesele hene, mesele nav me de hene. Vaye wisa wilo dikin, derdorê qepet dikin, zirarê dine însanetê. Ez te re bêjim. Îro ez bêjim rêkek bê wê riyê qepe dikin ji xwe re dibêjin em ê ji Hevalê xwe re Şerîf, biçin. min kam ne hevalê Fexrî gotina xwe xilas kir hevalê Şerîf deqekê bisekinim. Tamam, tamam Seyda tamam. Ez çawa ji te re bêjim Seydayê min. Mesela îro ber melfîeta xwe ketine nabêjin ez ê zirarê dime hevalê xwe. Ya îro ez bêjim rêke ev qufrekî beyar e heywanek pê tê de biçê biçêrê. Yê wê riyê qebet bikin deqene ê ez jî mesela ew însan jî heqlê têxê nav dexlate nav dexlate re derbas bibê derbasî wê wî cihî bibê wê riyê qebet neke. Baya em bînin val ba me ba me bi xwe hene yanî însanê însanê melfîetçî ne zanî yanî ew dexil jî heram e wextê dibêjin tu dê nav dexla me heram e ziyan e heram e pekî ew beyarê ku te hilkirî ewna ne heram e. Ez dixwazim tênek derheqa va însana de Belê nabêne ser ziman seydayê min. Pêxember aleyhissalatu vesselam Divê ku tu tiştekî ku eziyetê bidê însana tu ji rê bidê alîkî. Di rê de tiştek heye zerarê dê xelkê. Stirî, cam, hesin, bizmar tiştê ku zerarê bidê xelkê. Tiştekî genî, çepel ku dilê mojê dixelê. Tu ser devê rê bidê alîkî çiqilekî darê stirî hatiye bi ser rê de gava xelk derbas dibin zerarê jê dibînin. Tu bidê aliyekî ji te re sedeqe ye. Pêxemberê aleyhissalatu vesselam dibê şexsek Allah Teala wî bire cennetê bi sebeb ku çiqilekî dara wilo hatibû ser devê rê xelk tê re derbas bûn eziyet dibirin. Got wela însan misliman jê zerarê dibînin ka dê wî çiqilê dara jê kim deqene gava xelk derbas bûn rehetî derbas bibin. Aha. Allah Teala ev xêra wî jê qebûl kir bire cennetê. Ê demê zêna got tu wê eziyetê tu ser rê bidê alîkî Allah Teala ji te re sedeqe qebûl kir bê sebebê cennetê. Ê got êdî tu eziyetê bidê rê tu rêya xelkê bigirê û tu eziyetê bidê wa ew jî wê bê sebebê cehennemê. Rast e. Aynî gotina tê sêdayê min. Ya ve hinek miletê me heye. Miletê me ne yanî miletê me ne dibêje bêdaiya dikin. Çima win didine nav koşa ziyanê min û dersî milê dîtbin. Ew filan kes ew rê riya ku tê bîra me yanê hê dewra bav û kale de jî ew rê heye. Mesela riya riya kevnar e. Tu diçê wê riyê qepet dikê tu diçênê tu dikê dexil. Ya û hebikî bila bila rehma te jî hebê. Wê riyê neçêne. Ew rê jî heram e te dexil avêtiye te çandiye heram e. Ê tabî rast e pozê min jî bidê nav heram e heywanê min jî bidê. Belê. Hevalê Şerîf kerem ke hevalê Şerîf. Hevalê Şerîf. Şerîf. Ka abê Fexriya dixlas çikata. Belê kerem ke Şerîf. Seydam ne çikata. Nekena, nekena. Na na te go te go uşî gura hayat ma çawa çê bû ma çê deka. Arê arê min ka guhê xwe bide min. Ana zarok çiqa mezin medina. Zarok çiqa mezin dibe Zarok çiqa mezin dibe bunya wî îdî xwana girantir dixwaze. Ew şîrê yek rojî, ew şîrê deh rojî yek heyvî bunya wî zarokî li gorî wî zarokî Allah Teala eyar kiriya. Ku bunya wî mezin dibe ew şîr li gorî bunya wî ya. Ma zaroka yek heyvî tu rabê tirşikê fasuliyê û goşt û birinc û tiştê wilo tu bidî de çê dibe? Çê nabe ne wilo? Bunya wî wê yaxê wê yaxê wa tişta wa xwarin warinê giran nahilgirê. Hînî eynî wilo ew şîrê ew şîrê yek rojî û şîrê yek heyvî û heta ku zarok ji şîr qut dibe ne weke heva her ji textora bipirsa. Ha tu textorî ma hewcekî textor e. Ez textorim hek. Ez textorim jî. Te gelek şîr xwariye ha. Ê wala elhamdulillah me zaf şîr xwariye. Ê de baş e. Ya subhanallah. Ya be here camiye. Her me camiye çi? Ma cami ji mala tenê re ya. Camî mala Allah Teala ye ji bo Mislimana ye. Mislimana hemû dibê ku hene camî. Ê de kerem ke were em bi hev re hene camiyê. Allah Allah. Dibê here camî. Ya insanê ya ji van insanê hal were çi bêjim? Fahm nakin bi here cam. Tamam va çime camî. Ma weke memûr here yazîxanê. Herê tu dibê qey ew der îş yeriya mala ya, ew der yazîxane ya, dewlet daîresî ya, bila mala ji wê de dernekevê. Kuro ma ew der cihê mala tenê ew der cihê mislimana ye. Erê ma 24 saet em ê di camiyê de bin. Ê Kêrîka camiyê heya ha got dewlet dewleta İslamê bana. Got dewlet dewleta İslamê bana. Wê camî 24 saeta wê faal bana. Yani wê tam wezîfa xwe dîtibana. Camî wê hem mehkeme bana. Camî wê hem qerargeha Muslimana eskeriyê bana. Camî wê hem zanîngeh û Unîversîta İslamê bana. Camî welhasilî kelam wê cihê her heyat û jiyana însanî bê çi jê re hewce dike wê cihê wilo bana. Lê îro ji bo ku dewlet ne dewleta İslamê ya, İslam ne hakim a, camî formalîte ji bo ku Muslimana pê behedinênin Rojê pênc cara ji li mêjê re vekiriya. Deqena millet bêje ha wela tamam İslam timam e rojê pênc cara azan tê xwendin ma pirsgirêka naxwe pirsgirêka İslamê nîne û wa camî vekirîne û dengê azanê rojê pênc cara ji aparloa bilind dibe ê ma hîdî hê em dawa çi dikin? Ma hîdî em çî dî bixwazin? İslam temam a. Millet wilo pê dihedinênê weka memike naylonî. Camî tam wezîfa xwe ya ku İslam dixwazê wê wezîfê niha nabînê. Tu fêm kir? Wê wezîfê nabînê. Wê wezîfê nabînê. A bo cê deheb ixtiyara emekliya. Emeklî dibin deheb ixtiyar li pey wî malayên mêj bikê û xilas heke roja înê deheb Ciwan jî hatin, ew ciwan jî di deqa nimêjê de wê werin zemanê weazê û sohbet û xutbê de nayên. Got hate deqa dawiyê bajara wê dikanê xwe bigirin û yallayê bê em ê herin dirkehtên mêj bikin û xilas. Ne li weazekê dihesênê, ne li xutbekê dihesênê, ne li tiştekî dihesênê ji îxtiyara re dehem emeklî îxtiyara re û çend heb gêncê got zemanê dirkat li mêja înê de werin sohbetekê filanekê jî guhdarî nakin ewa ma Xwedê ji te razî em here camiyê ana camiyê ya derdê we çi hûn ne ji kulê camiyê ketin derdê we ew e gomil û heger gomel vê dirê welew em malaba ne jî gomel vê dê tiştê li hesabê we gotana tiştê ayqirî îslamê fahş û çepel û bêedeb û bêheya me bigotana ji we re We ji me re nedigot herne camiyê. Lê ji bo ku di vir de em tiştên ne li hesabê we dibêjin, ez ji we dibê mala tu li vê de çi dikî here camiyê. Derdê we ne xwarina tirî ye. Derdê we lêxistina xwe yê reza. Tamam hûn ne ji kulê me û camiyê ketine. Em malana. Newlo, hûn ne malana. Em ji we çêtir zanin bê kengî em ê li kû dê bin. Her kes îşê xwe zanê. Textor zanê kengî wê li kû dê bê. Kengî wê mudaxele bike, kengî wê çilo bê, kengî wê tedawî bike, kengî wê pansuman bike, kengî wê emeliyat bike, kengî wê tehlîla bikişênê, kengî wê Filîm bikişênê, kengî wê emeliyatê bikê, kengî yê wî tabûrcî bikê, kengî wê nizam çilo bikê, kengî wê jî on baqimê derxê, kengî bê şênê serwîsê. A textor îşê xwe çêtir zanê. A em jî mala em îşê xwe çêtir zanin. Em ê li kû dirê İslamê bêjin, em ê li kû dirê waza bikin, em ê kengî li kû zan deverê bin, em ê kengî çilo mudaxile bikin em îşê xwe çêtir zanin, îşê me ji me re nebêjin. Anê, nîşe me ji me re nebêjin. Tu ji textorê de textor here filan deverê yaw tu meseleka textor tu ji textor re dibêjî. Nerê textor zanê wê kengî filîm bikişênê kengî here yoxun baqimê kengî muayene bike kengî sera lê dê kengî avê bidî de kengî xwarinê bidî de kengî emeliyat bike kengî tehîla bikişênê yaw tu meseleka textor tu ji textor re dibêjî yaw. Tu textorî yan awa textor. Eleqa we ji îşê me nîne. Hûn canê ji îşê me neştexilin. Tamam. Mala ale camiyê. Mala çîşê dilmênî aya. Aynî ha wir. Ya hûn kotek yanî zorî hûn muazin. Merhaba Seyda. Merhaba. Hare hay dünya işkesini menamay. Gabla babali hawali. Dê hûn bibacî jemê li vir bin. Tamam, ev ê got hûn naxwazin em ê hûn çamet kevin hûn bibacin, bibacin em ê li vê dê bin. Kavalê Metîn bila werî Metîn. Seyda merhaba ji te re. Merhaba ze çava. Çima çû ya Metîn? Mala gotina cahila ya. Yani mala wextê ku henekê xwe mala dikin mala Selamu aleykum Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Biko hîro TikTokê te bo sornek dî daye ya. Hema dertê û xelk xwe dikeve çi ye boya? Erê wala pirsgirêk tê de heye. E walla Seyda mixwaz tiştekî bêjim ji pey pey milletî yanî kesek sen cahil cahîlên kesê tişkî nizanin. Belê baş e kerem ke tişna ji me re bêjim. Yanî ana millet milletê me Kurd yani te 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 dinêrî eger malekî malekî Ereb be Tirk be te dinêrî layfe layfekî xev vekirî vekiriye bi hezar însan lêkdorî dike bi aqlekî baş li gudariya wî dike îlla milletê me Kurd be gava seydakî bînî te rast be rastîkî dibêje heqîqetekî dibêje heqîqetê İslamê ji wan re dibêje te dibînî gotinên sixêf gotinên xirab jê re dibêjin her gudarî dikin her xelk gudarî dikin û her mala gudarî dikin. Ev millet Belê. çawa çawa bibe îşê wan gelek gelekî zor zor e yanî Seyda ev milletê Kurd ne bi xwe dilê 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 me pir pir wan dêşe yanî. Boş boş Belê. xera gotin sixêf boş boş dibêjin. Ne dêrên xelk dorî dikin ne te dorî dikin. Ana ev millet çira dibe ya? Xwedê em ê bêjin weke qewmê Nuh pêxember. Qewmê Nuh pêxember teliyê xwe kirine guhê xwe de. Belê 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 rast Hezar salî, hezar kêm 50 salî Nuh pêxember ji wan re got û got û got. Şev û roj. Belê. Taliya talî got bes e ya got bes e bila dengê te newê me teliyê xwe kirine guhê xwe de. Teliyê xwe jî kirine guhê xwe de got bila dengê Belê. vî pêxemberî newê me. Evî Maşallah. pêxemberî dîsa dev ji wan neberda. Dîsa hata pêşberî wa sekinî û ji wan re digot û digot û deng jî neçûwa. Rabû Belê. ya got bila çavê me pê nekeve. Dawa xwe, kirasê xwe, cilê xwe bi çavê xwe de kirin got bila çavê me wî nebînê. Cilê xwe bi çavê xwe de kirin got bila bi çav pê nekevin. Belê. Tamam. Belê. Aa, Bê cealû asabîhum fî azanîhim westexşew siyabehum û cilê xwe bi xwe de kirin û teliyê xwe kirine guhê xwe de. Di hezar salî ji wan re got û got û got hindik kesa îman anî. Taliya talî Allah Teala goya Nuh got kesî dî nema îmanê tênê ji vir û pê de ê got îman anî anî ji vir û pê de kes nema îmanê tênê êdî piştre êdî Nuh pêxember goya Rabbîna xwe wa be hilakê got yekî ji wan nehêla. Got wa bibe hilakê. Allah Teala jî dua wî qebûl kir û got gemiyê çêka û wa bire hilakê. Em ê bêjin ya û teliyê xwe jî bikine guhê xwe de û çavê xwe jî bigirin em ê bêjin. Em ê mazîreten îla Rabbîkum ji bo ku mazereta me li cem Allah Teala çê bibe em ê ya Rabbî wela me got îdî esil ew. Seyda Quran jî Quran dibêje Quran dibêje beşir el mumînîne bil xeyr yanî. Belê rast e eynî wilo ka Seyda Qemere şandiye. Seyda. Seyda sual sualek me me keş te pirs kira. Ka kerem ke suala xwe bike. Ema min got niyet niyeta min heye îsal ka ez ê qurbanekî cidîya xera bikim. Baş e. Çê dibe çê nabe diya min li welat welatekî û ez jî li welat welatekî me ez ê Baş e. Baş e baş e. Heyda bigere. Are are çê dibe çê dibe. Gere de ew qurban ew ka qurbanê bikim gere de gere de yani yekekî çilo be gere de kêmasiya xwe mesela çi dibe Ya ana zanê ana go pez bê. Xweza yanî mih mêşin bê bila di sal yek salî bê ketibê sala duwa da. Û heger bizin bê bila di salî bê ketibê sala siya da. Te fêm kir. Û bigirênê bila te bikê wekîlê xwe telefonê pê re xeber bide te bikê wekîlê xwe. Û êdî çiqas tu zehf jê bela bikê hê bi xêrtir a. Hinekî tu jî jê bixwe. Yanî behrekê bixwe û du behra bela bike. Ewlo. Ez karim ez karim bixwe bixwe jî. Ana anê dikarê bixwe têra xwe bixwe behrek dikarê behrekê bixwe û du behra bela bike. Yanî tu du behra jî ji xwe re hilênê û tu behrekê bela bikê dîzê çê dibê. Lê çiqa tu bela bikê wil qasî bi xêr a. Ê walla Seyda gelekî spas. Ez dixwazim ez dixwazim milet miletê me tev ji gotinê xeysixê berde gudariya yani gudarî bike tişkî bibîste bira tev ji gotinê xey beredayî berde. Eger eger jî eger jî hez neke hez nekir yanî bira bira qe gotinê xeys xeyf nebêje bira te gudarî neke yanî. Gotinê boş boş qe nebêjin. Hêviya min heye ji we yanî. Ê walla Belê. Seyda selamu aleykum min got hêviya we min got belkî qut bikin we rehsiz nakin. Kelam ki kelam ki belê. Seyda min got ser vayê got baxlemî şiyayînê dibin heqeten niha niza tu wê dî nizanî niza dizanî niha got yek baxlemîş bê got evê got henekê xwe dikin. Hema dîrek mozanê got henekê yan iştexaliya got derd kefê ji devê mozanê got henekê xwe dikin. Rast e xeberatê ez hineka zû fêm dikim Ez wa tavêjim û hineka jî ez zû wa fêm nakim. Ya niha camêrekî mesela weke viyê mesela erda tiştekî wilo tiştekî gerçekten tiştê ku mesela niha kî bêjê mesela şevê yek baxlemiş yayînê bû digo Milat Hemûd got dîn zanê û sonê de digo sonê de ştegaliyayî got ku tu tiştî nizanî ya wela mo her tiştî nizanî. Te fêm kir, gotê camêrekî got tiştekî dipirsê fîlan mo dixwazê molê Mehsênî. Ya vê got ev va vayê halo yê weke Metîn Acar. Xwedê heqê te niyet Metîn Acar jî bixê ayînê de. Ez vê jî bêjime te. Wala tu zanê yanî rast e xebera jalîkî bi xebera te tiştek bi serî wî nakeve yanî got wê jî ya xwe werê xwarê na. Lê belê derdê me çi ya? Evî gelek tiştê xelet li ser navê îslamê bêbextî bela kirina. Milet ew xeletî kirine serê xwe da. Ê mecbûr e ez wa xeletiya mesela gihaye gelek însana. Ê wa însana ancak wî wasîteyê ez dengê Êdî rastî ez bigihînim me wa. Ha mesela ve yani. Seyda min vîdeok jî li ber girtiye niza te dîtiye min got min gotiye te jî min gotiye got Metîn Acar bêje bê azrabê wa û rêya me zina û xwarina me pîvaz yê got pey herê hene. Ez bînim ecêmayî va tişta mesela niha ki bi rastî kîva min jî tê ji henekê wî re niha ji tegaliyayê tiştê kîva min tê ji henekê wî re Hêviya ku dîn xulamîş dike ez gelekî adî Ya bê cennet û cehennem nîne, kafir nîne, hemû kes li cem Allah Teala weke hev e. Yanî qiyamet nîne, kafirtî nîne. Hemû kes li cem Allah Teala weke hev e wê yanî herê cennetê. Ya ji ku wê hemû weke hev e. Yanî ê ku biya ê ku biya dewletê bike û yê ku biya dewletê neke wê weke hevdû bê. Dewleta eynî kesî. Îro ehliyeta te nîne û ehliyeta min heye. Ez û tu weke hev em ê kevine trafîqê de. Na. Ez nikarim yanî. Însanê ku pasaporta wî yê cenetê hebe, yê ku pasaporta wî yê cenetê hebe û yê ku pasaporta wî yê cenetê nebe ji ku wê weke hev dû bê. Ê Seyda niha mesela di wê dê de fikrê min jî hinekî wekî wî ya. Yanî gorişa min ebtara naxime înadê de û fêlan. Zanî dê mesela gorişa xwe çilo ez ê çi mantiqê bêjime te. Tedî mesela tu dibêje tu dibê însanê ku çiqa guneh jî nekiribê naçê cinetê. Wilo dibêje no îlkilga dijî te got. Çilo çilo. Te got însanekî çiqa çiqa li vê dinyayê qencê jî kiribê ku ne misilman bê qencayê li vê dinyayê Xuda Teala li vê dinyayê çikayê tê de qet çiqayê tê li Ew qencî erê ew qenciya ku xwarin marin cil mil xizmet bidê însana. Ew qencî bi tenê te xilas nake ku tu tu Rebbê xwe, kîtaba wî, pêxemberê wî tu qebûl nekiribê, tu nebûbê misliman. Ev qencî dişewitê, roja qiyametê dişewitê. Allah Teala negotiye ez ê te kime cenetê de bi şertê ku tu li vê dinyayê tu ji xelkê re xwarinê û cila bidê wa. Allah Teala gotiye ez ê te kime cennetê de bi ewil şertê wê divê ku te îman bi min û pêxemberê min û kîtaba min te anîbê. Haydî di nava wê kîtaba min de min gotiye li feqîra, li miskîna, li yetîma, li cîranê xwe jî qenciyê bike min ew jî gotiye. Lê tu vê madê tenê tu hilgirê. Tu bê wela ez ê qenciya li cîranê xwe kim, li yetîm û miskîn û feqîra kim, lê wela ez Muhammed pêxember qebûl nakim. Ê ava tu bûyî kafir yanî. Tu Quranê hemîkî jî qebûl bikê, tu ayeteke tenê tu înkar bikê, dîsa tu bûyî kafir tu naçê cenetê. Ya û şertê cenetê awa ku tu hemû tiştê kîtabê qebûl bikê. Ka hevalê Xedîr tiştekî got tu bêjê cî heye Seyda em Seyda Qemera Şandiya Seyda em bigirin. Seyda. Ha ev hevalê Ûsiv e. Hevalê Xedîm ew ê li xwarê ew ê gumlekê wî şîn. Tiştekî dî tijma le dibêjê heval. Eyda min ket tişkê ji te pirs kira. Ka bêje. Bêje lê Seyda li menda me. Min got li gotina gotina kê bi erebî dibêje inne lillahi ve ileyhi raciun ew manê xwe bi kurdî çi ye Seyda? Tamam inne gava musîbetek, belakek, kul û derd û êşek bi ser Mislimana de werê, Misliman bêje inne lillahi muheqeq em yê Allah Teala namê ji cem Allah Teala hatine ve inne ileyhi raciun û muheqeq dîsa me li Allah vegerin. Em ji cem Allah Teala hatine û dîsa me vegerine cem Allah Teala. A bi vê nake ev teslîmiyetê dê nîşandan û bêhna Mislimanî pê fereh dibe, qelbê wî pê mutmeîn dibe. Gava tu zanibê ku tu ji cem Allah î, tu ji cem Allah Teala hatiye û em ji Allah re ne û em ê vegerine ba Allah Teala, ew bela musîbet wê li ser te sivik jî were û tê pê xwe naxêr bibê. Lê wadeyê ku tu isyaniyê bikê ev çi bela ye, ev çi musîbet e, ev çima hate serê min, eva yekî tu xwe pê gunehkar dikê. Ha. Heyda ez kelîma şehadetê bêjim bêjim ka rast rast em Ka bêje. rast e ka dibêm. Ez dibêjim Eşhedû enne la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Wisa ne Na. Seyda? Na na meze te got eşhedû te got eşhedû enne la îlaha enne nebê enne eşhedû en la îlaha îllallah eşhedû en la îlaha îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resûlullah eşhedû en la îlaha îllallah. Eşhedû en la îlahe îllallah. Ha, eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Ez qelben bawer dikim ku ji Allah pê ve tu îlahê heq, tu îlahê ku em jê re îbadet bikin nîne, ji Allah pê ve û dîsa bawer dikim ku Muhammed Resulê wî ye, qasidê wî ye, tiştê ku ji cem Allah Teala ji me re aniye em hemû bê qeyd û şert em qebûl dikin. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed ve ala. Allahumma salli ala seyyidina. Ey wallah gelek spas seyda ser çavê min ser serê min. Ser çavê min ana ve sahla. Ve tu me derxel layfaqa seyda. Ser çavara. Ka ev havalê Brusel bru blu xelas çiye bru xelas. Ka heval. Selam aleyküm seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ez Brukselê me yayına weta. Ha Bruksela min got ka min nizanî bixwînim. Erê. Bruksel. Belê. Kerem ka hevalê Bruksel. Min got pirseke me hebû. Belê kerem ka. Pirseke kin. Min got yanî malê kafira mo bixwe helal e yan heram e? Malê ti kesî zulmen tu nikarî jê bistênî. Bê sûc û sebeb, bê heq. Tu herê malê kafirekî jî tu jê bidizî, tu jê xesp bikî yan tu bi hîla tu tîcaretê de tu wî bixapênî. Mesela ez ê ev telefona min a sixteyê xirabûyî ez bêya qenca ez difiroşime yekî kafir û ez perê wî jê distênim ava min perê wî bi hîla xwar bi qumarê bê welew ez wî kafirî bi qumarê jî ez perê wî jê bistênim ez bi faîzê jî perê wî jê bistênim ez bi çi rê batil ez perê wî jê bistênim bixwim Haram e guneh e. Tu nikarî. Kafir e jî tu nikarî zulmê lê bikî malê wî. Ya Xwedê Teala li vê dinyayê de ev qan nîmetê xwe dane wî kafirî. Îdî Xwedê dayê de îdî tê çilo jê bistênê. Ha lê wadê ku heq kirbê ê mislimanî jî bê dikarê herê jê bistêne ku heq kirbê. Mesela deynê te lê ne jê bistêne. Ya ji te re bêjim heqê te ji te standiye here heqê xwe jê bistêne. Ne ê misliman û ne ê kafirî tu nikarê malê wî di nav birê batil tu nikarê bixwî û heram û xilas. Pirseke dî jî hebû hevalekî mo hebê û em ê bêjin bi rastiyan yek kuştibê di hepsê de bê ku mo pê re hevaltiyê bikê. Yani çawa ye? Guneha yan ne guneha? Yani insanekî qatil a wî dî tu jî bi wî re hevaltiyê dikî. Erê yanî di hepsê de ku carekê çûme serdana wî ewro yanî guneha ne guneha? Ha. Ya mezena ana insanê ku carekê xetake kiribê mesela Müslümanekî zina kiriya, îçkî vexwariye, qetil kiriya. Yani mana wê ne ew e ku êdî bi timamî em êdî xwe jê qut bikin. Heke bi çûndina te yanî vaye ez wê qetila wî ez weke jê re bê destê te sax bê weke tu ez hevalê te me û tu yê heqlî û tu yê qencî û te qenc û baş kir. Yanî tu ji wê kirina wî re tu alîkariyê bikê weke tu hevaltiyê bikê wela tu jî pê gunekar dibê. Erê bê sûc û sebeb kuştiye û tu bi wê mane. Lê wekî dî yanî çiwa yanî ev însan xetake kir, tobe kiriye, poşman kir bûwa û te herê pirsa wî bike înşallah tu guneh tê de nîna. Belê. Ka bila Seyda Seyda bi xêr hatî ka bila Seyda jî di vir de derheqî de bila Seyda jî tiştekî ji me re bêje. Ez zanebûna min Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu Seyda ser çavan hatî. Hûn baş in Xwedê ji we razî be înşallah. Hûn baş in hûn bi selamet in hûn rehet in înşallah. Selam û rehmet û bereketa Xwedê Teala Ezze we Cel ser we be înşallah. Xwedê Teala Ezze we Cel xizmeta we ji bo xwe bigerîne. Xwedê Teala Ezze we Cel we muhafeze bike. Xwedê Teala Ezze we Cel cehd û xîreta we ji bo xwe bigerîne û quwetê bi we de bi zimanê we de cehd û xîreta we ji bo xwe bigerîne înşallah. Bi rastî yanî gelek tişt hene. Yanî însanên me niha heqîqeten gelekî xerîb in, gelekî yanî ji dînê îslamê dûr in. Yanî mesela sosyal medya ehlaqi diye tiştek heye, ehlaqê sosyal medyayê. Yanî bi rastî li ser sosyal medyayê em dixwazin çend tişta bêjin. Wekî dijî ehlaqê me îro û misliman Tiştê ku ji me re lazim e. Yanî sosyal medya ehlaqê wê heye. Yanî derheqê dîn de, derheqê civakê de, derheqê însana de, derheqê toplumê de, derheqê yanî kar û zirarê de lazim e em vêya ji hev di veqetînin. Îro sosyal medya nêzîka heşt neh milyar însan di dinyayê de hene. Carna jê hinek însan hene Yanî tiştekî paylaşmiş dikin belkî bi milyona, bi sedmilyona taqîbçiyê wan hene, ew ê wan hene. Yalniz wextê ku merev ket vê sosyal medyayê lazim e merev çawa bike? Ehlaqê wê dîqat bike. Ev ehlaq li gora prensîba ku Xuda û pêxemberî wî ji însana re beyan kiriye. Yanî zimanê xwe pîs neke, terbiyelî be, ehlaqlî be. Xwe bê rêz neke, xwe bê ehlaq neke. Evan tişta pir önemlî ne. Carna jê mesela hinek însan hene tişta dibêjin. Yanî te dî hevalê wî ê qarşî wî bi şeklekî difam kir. Ya tam bi wan nadifêm kirin. Yanî ev meselekî ji bo ku civakî ye. Yanî însan xeber da lazim e ew ne bi serê xwe ye. Çunkî li we dirê ê ku lê guhdarî dikin hene. Carna kelîmê şaş û çepel û pîs dibi sebebê tiştnî xerab gî însan ji devê wî derdikeve, însan lazim e vana pir dîqat bike. Lewra Pêxember eleyhîsselatu weselam dibêje ew kesê ku îman bi Xuda û pêxemberî wî anîbe ya bira rastiyê bêje, heqiyê bêje û ya jî bira bisekine xeber nede. Men kane yu'minu billahi wel yewmil axir felyekul xeyren ew liyesmut. Ya bira xeyrê bêje ya jî bira çi neke, bira dengê xwe neke, bira xeber nede. Hakeza hedîsek sehîh heye Tirmiziyê rîwayet kiriye. Ji Ebû Seîdin el-Xudrî hatiye rîwayetkirin Pêxember aleyhîsselatu weselam dibêje, Îza asbaha îbnu Adem fe innel a'daa kullaha tukeffiru lisan tequlu ittaqillaha fîna fe innema nehnu bik fe in isteqemte isteqemna we in i'wececte i'wececna. Dibe însan wextê ku lê dibi sibe temamê ezayê wî sixilmîşî wî dibin. Dibe em tev bi te ne. Wextê ku yanî ji Xuda bitirse derheqê me de destê wî, zimanê wî, çavê wî, guhê wî, nigê wî. Dibe ji Xuda bitirse derheqê me de. Eger tu rast bî em ê rast bin, eger tu xwar bî em ê jî bi te re xwar bibin. Lazim însan vana pir dîqat bike. Yanî bi rastî em wiha dinerin, gava din li ciyekî dijî me xeber da, yek hat xeber da. Yani got ez erebî zanim, got ez Quranê ezberim, got min li Ezherê xwendiye û nizanim çawa kir, nerî tev vir e. Hedîsek xwend, me got hedîsek wer tune ye, derewa neke. Rabû reviya çû. Yanî nerîk ji navê dernakeve, e îslam ne barî wî, îslam nexwendî, divê min xwendiye. Ji îslamê fêm nake, ji ruhê îslamê fêm nake. Gelkê însana hene li ser vê sosyal medyayê xwe wiha misliman didin nîşandin, xwe wiha baş didin nîşandin, divê me îman aniye bi Xuda û pêxemberî wî, wextê ku dikeve behsa dîn û îslamê divê ez jî bi wî dînî bawer dikim, ez jî bi wî pêxemberî bawer dikim, tu dinerî ne werê ye. Ve minen nasi men yequlu amenna billahi ve bil yevmil ahir ve ma hum bimu'minin. Sûre Beqere di ayeta 80 derbas dibe. Ev ya munafiqtî ye bi rastî. Xwedê dibêje yanî Xwedê Teala Ezze we Cel di Quranê de beyan dike hinek ji însana hene dibê me îman bi Xuda aniye, bi roja axîretê aniye. Ama dibê ew ne misliman in, ew ne mu'mîn in. Ji bo wê gere merev gelekî dîqat bike. Heqîqeten em wiha dinerin yanî gelek zor çêbûye. Wê were li vê derê bêje mele çi îşê te li vir heye? Tu li vir çi îslamê dibêjî? Dawa te çi ye? Yanî bira mele îslamê nebêje ji we re. Bira mele Quranê beyan neke. Bira mele ayetê Xuda nexwîne. Bira mele dînê dînê îslamê teblîx neke. Bira heq û heqîqetê nebêje. Di vê sosyal medyayê de, di vê meydanê de çima temamê însana kufra xwe, fisq û fucûriya xwe û nebaşiyê xwe û tiştê pîs û obêrê teva dibêje, ama însanê alim were ser vê derê di kelîmê heqiyê bêje, bêje filan tişt heram e, wê ji mele ev ne îşê te ye. Xeber nede. Mele ne mehkûmê devê we ye. Wê bêje, emrê Rebbê xwe teblîx dike. Mecbûr wê bêje. Lewra Xwedê Teala Ezze we Cel roja qiyametê wê jê bipirse. Xwedê Teala Ezze we Cel wê hîsabê pêr bibîne. Însanê kafir, însanê dînsiz, însanê bêbawer, bêîman, Xwedê Teala Ezze we Cel wesê wan di Quranê dibêje. Dibêje wan însanê kafir vê ji we dixwazin. Dixwazin win jî bibin wek wan. Weddû lew tekfurûne kema keferû fetekûnûne sewa. Sûre Nîsa ayeta 89 ye. Dibe însanê kafir dixwaze win jî bibin wek wan vê dixwazin. Yanî wextê ku tu li mêj nekî, tu rojî negirî, tu bêemriya Rebbê xwe bikî, tu fisq û ficûriya bikî, ev însanê kafir vê ji te dixwaze. Yanî wextê ku tu bibî wek wî, we çaxê we ji te razî bibe. Yanî bi rastî ev heye heqîqeten merev wiha dinere pir zor e. Yanî dibe kafir çima naçin cennetê? Yaw naçin cennetê Xuda gotiye. Xwedê Teala Ezze we Cel di Quranê digotî gava din hevalekî li vê derê got goya got însanê kafir yanî bê bawer be ne misliman be ji xwe re xêrek kiriye, rindiyek kiriye, qenciyek kiriye, başiyek kiriye bi însana xerabî nekiriye ê çima naçe cennetê? Xwedê Teala Ezze we Cel dibê naçe cennetê. Binere ev ne li gora min û te ye. Ev ne li gora kêfa min û te ye. Xwedê Teala Ezze we Cel dibêje Qul hel nunebbiukum bil exserîne e'mala ellezîne dalle se'yuhum fil heyatid dunya ve hum yehsebûne ennehum yuhsînûne sun'a ulaîke ellezîne keferû bi ayatî rabbihim ve liqaîh fehabitat a'maluhum fehabitat a'maluhum fela nuqimu lehum yewmel qiyameti wezna Însanê kafir li vê dinyayê çiqa başî kiribe jî bira bike, çiqa rindî kiribe bira kiribe, qencî kiribe bira kiribe, ema heta ku îmanê bi Xuda û bi pêxemberî wî nîne, heta ku îmanê nîne ew naçe cennetê. Ewan xêrê ku kirine, ewan başiyê ku kirine li roja qiyametê Xwedê Teala Ezze we Cel dibêje habitat a'maluhum. Emelê wan tev li boşê ye, boş e. Fela nuqimu lehum yewmel qiyameti wezna. Xwedê Teala wan emelê wî naxe naxe mîzanê jî. Yanî naweznîne. Lewra bêqîmet e, îman Xuda neaniye. Hedîsa Sehîhul Muslimê derbas dibe. Pêxember aleyhîsselatu wesselam wiha dibêje, ji Ebû Hureyre radiyallahu anhu hatiye rîwayetkirin, Wellezî nefsu wellezî nefsu Muhammedin biyedih la yesme'u bî ehedun min hâzihil umme yahudîyyun ve lâ nasraniyyun sümme yemûtu ve lem yu'min billezî ursiltu bihi. Illa kane min eshabin nar. Dibê ez sûn dixwim wî Xwedayê ku nefsa Muhammed bi destê wî ye. Ew kesê ji Yahûdiya û ji Xiristiyana min bihîstbe û paşê miribe û îman bi min neanîbe û îman bi vê Quranê neanîbe îlla kane min eshabin nar, cî wî cehenem e. Yanî ev ne li gora kêfa min û te ye. Wele îca ez rabim te re şayikî şematok bikim, şelaqiya bikim, gelaciya bikim, ez bêjim wê herin cennetê. Ya ev ne hezê min e, ne hezê te ye. Xwedê Teala Ezze we Cel gotî di Quranê de, di sûrê Beyîne de gotiye, Innellezîne keferû min ehlil kîtabî wel muşrikîne fî narî cehenneme. Dibê wanê ji ehlê kîtaba ji Yahûdî û Xiristiyana, ji ehlê kîtaba û ji muşrika. Dibê vanê hanê dibê wextêk îmanê nînin wanê kafir bûnin ciyê wan cehennem e. Yanî ev ya Xwedê Teala Ezze we Cel tev belî kiriye. Ji bo wê Xwedê Teala dibêje bi ehlê kîtab jî mucadelê neke ya Hebîbê min Muhammed. Mucadelê bi wan neke. Însanê cahîl tu çiqa jê re bêjî fêm nake. Xwedê Teala Nehya me ji mucadela însanê cahîl dike. Wa e'rid anil cahîlîn. Muhafeze xwe bike ji însanê cahîl a. Bi cahîlan re xeber nedin. Lewra cahîl dînê Xuda nizane. Cahîl Xuda nas nake. Ew cahîlê bêîman ku îman jî neanîbe, te dît cahîlê misliman jî hene, wana ayrî. Ama cahîlê ku bi Xuda be, îman neanîbe, cahîlê ku bi pêxemberê Xuda be, cahîlê bi Quranê be, evana îman neanîbin, îşê wan zor e. Xwedê Teala Ezze we Cel dibêje, Digel ku hûn zanin ev heq jî, çima hûn berê xwe jê dizîvirînin? Ve keyfe tekfurûne ve entum tutla aleykum ayatullahî ve fîkum resûluh. Yanî dibê hûn çawa kufir dibin bi van ayetê Xuda di ser we hatin û xwendin? Û Resûlê wî di nav we de digel ku hûn dizanin bi topirima wê çaxê re digotin. Pekî îro çawa ye? Yanî îro em dinerin heqîqeten tiştekî pir zor e. Ji xeyrî Îslamê pêv kî tu dîna qebûl bike cihê wî cehenem e. Xwedê Teala Ezze we Cel dibêje, Wa men yebtexî xeyrel Îslamî dînen felen yuqbele mînhu we huwe fîl axîretî minel xasirîn. Ew kesê ku ji xeyrî dînê Îslamê dînekî di bixwaze, ew jê nayê qebûlkirin. Di axîretê ji wan însanên ku çûne xisarê ew ji wan e. Ji bo wê dibêje ji min ferq nake. Çawa ji te re ferq nake? Dibê Misilmantî jî, Xiristiyantî jî, Êzîdîtî jî û nizanim çi û nizanim tev li cem yek in. Na. Wextê li cem te yek in tu ne Misilman î. Tu bêjî na ez baş im, qelbê min temîz e. Baweriya min Xuda heye, lê baweriya min Quranê tune ye haşa. Baweriya min Xuda heye, lê baweriya Muhammed aleyhîsselatu wesselam tune ye. Tu ne Misliman î. Ji bo wê gere meriv dîqat bike. Ez sadece ji însanê Misliman dibêjim ê baweriya wî bi Îslamê tune jî kare ji xwe re guhdarî bike. Ama ev heye, ê ku qebûl dike nake ew zane. Îslam ev e. Quran ev e. Dînê Îslamê dînekî evrensel e. Dînê Îslamê dînekî rast e. Dînekî heq e. Dînekî yanî heq û heqîqet li ortê ye. Ev 1400 sal li meydanê dixwîne ji kufrê re, ji ji wan dînê batil re, ji şîrkê re. Ji bo wê ayetê Xuda tev li ortê ne. Quran kîtabekî waqi e, li meydanê ye. Dînê Îslamê meydanê dixwîne. Ji bo wê heta îro kesî tu çare tê nekiriye. Heta îro tu texyîratî neketiye. Heta îro yanî kesî tu çûqûba pê nexistiye. Meydan xwandiye. Ê pekî dînê Îslamê dînekî wiha rast heta îro meydanê dixwîne. Ji temamê Yahûdiya re, Xiristiyana re, ji dînsiza re, ji ataîsta re, ji komonîsta re, ji faşîsta re meydanê dixwîne. Pekî sadece vana çi kirine? Vana saldiriyê didinê. Hela tefekur bike, bixwîne, hat hesabê te qebûl bike, nehat hesabê te qebûl neke. Aniha însan wextê ku îdia tişkî bike, ez bêjim mesele min kîtabik yaz kirî wiha ye, vê kîtaba min pir qenc e, pir wiha ye, pir wiha ye, xweş e. Însan beriya ku vê kîtabê nexwîne eleştirmîş bike, heqsiz e. Xuda kîtabik şandiye ji me re. Xuda Quranik şandiye. Emr û nehyê xwe tev tev tê di belî kirine. Herin Quranê bixwînin. Herin Quranê fêm bikin. Eger hesabê we hat qebûl bikin, hesabê we nehat qebûl nekin. Ji bo wê saldirî boş e. Gelek însanê kafir hatine ser rûyê erdê, saldirî dane Quranê. Quran wekî şewqa rojê ye, bi pifkirinê natefe. Hûn bixwazin jî hûn nexwazin jî Xwedê Teala Ezze Wecel wê vî dînî hakim bike û. Neresin? Tekrardan getir ne hayvan. Seyda wala dengê te qut bû. Seyda çû. Vanê Metin Tilvirî Seyda derket wala. Ala Seyda li Husênê min wala wî qadî dengê we nizanim înterneta da jiya min da jiya bû qut bû gelek tiştê hes nedikir. Wallah ez jî nizanim. A Seyda derket çû nizan interneta Seyda çû ya mesele çi ya yan ji a min a. Seyda vê ser halo min got min got beyanî vayê halo got te fêm kir got hene ka tiştê saçma bêjin ware muhatab nebe Metîna car car bêjin me te. Ya û camêrekî pirsek kir em ho jî mudxwazê mesela tişt ne wilo mesela hene mudxwazê lê behsênê. Yê ez bêjim te bi xwedê ha mesela got Hesênim ku hesawî tê ez zanim ku heneka kî henekê xwe dikî. Rast e rast e hema got dengê wa tê min ho fêm dikê rast e ez hineka fêm dikim rast e xebera tê. Lê can ez bêdeka hema bila bêjê welew Henekê xwe jî bike piştî ku tiştê çepal pîs nebêjê ez dixwazim ku hinekî bimênê ez wî zû ji jê nabêjim. Ya piştî ku ne tiştê pûç û beta beredayê be yanê xeberê pîs nebêjê ama bila hinek bila hinekî girgirê ku. Avê ku niha mesela girgir kir ku ma ji ku şîrê wan gorî wa mesela mantiq tê heye çima vê aqlê de çi nagirî aqil tê de heye Şêx Xwedê Teala aqil tê de heye gotî ku ma şîrê wa çilo mesela gorî ya şî wa filan. Wala Hema bi herekê xwe dikir û. Min jî ez nizanim lê textor dibêjin û tecrube jî yanî yanî însanê ku tecrube kirine yanî zarokeka Aleyküm selam seyda. Yanî bi rastî çima dengê min çû ez nizanim kesilmîş bû. Ez kelîma sonê dixwazim bejim û derkevim. Xuda ji we razî be, Xwedê Teala Ezze we Cel xizmeta we ji bo xwe bigerîne. Seyda gote gotina xwe las kir ez ê pirsekê ji te kim rehmet lê bavê te. Xwedê te razî be. Yanî ev heye, ez dixwazim vê bêjim. Yanî Misliman gerek cidî be. Misliman di dînê xwe de gerek pir cidî be. Misliman gerek li qarşî Rebbê xwe samîmî be. Li qarşî însanan samîmî be. Ema malesef em ketine orta mikwerê pîs. Em halê hazir di vê esra global de, di vê esra teknolojiyê de, di vê esra fennê de ku her tişt gihaye heddê yanî nîhayetê, heqîqeten pir zor e. Ji bo wê evane tev nîmetê Xuda ne. Gerek em van nîmetê Xuda em di rêya Xuda de em çawa bikin, em di rêya Xuda de em xerc bikin, em di rêya Xuda de îstîmal bikin. Xwedê Teala Ezze Wecel vana tev ji bo însana, ji bo însana musexer kirine. Yanî Xwedê Teala Ezze we Cel wextê ku îro vê ayete, wextê ku vê Quran ha li ser me tê xwendin çima însan di vê esra 21ê de bawer nake? Yanî çima ji tiştê batil û pîs û pûç yanî bawer dike û ji vê Quranê bawer nake? Xwedê Teala dibê Elîf Lam Mîm Ra Tîlke Ayatul Kîtab Wellezî Unzîle Îleyke Mîn Rabbîkel Heq Ev ayetê ku ji teref Rebbê te nazilî ser te bûne ev heq in. Ama welakînne ekserennasî la yu'mînûn, pirê însana îmanê pê nînin. Lewra yanî tebîetê wan tiştekî din dixwaze. Hinek ayetê werên ev kîtab uhkîmet ayatuhu summe fusilet min ledun hekîmîn xebîr. Ev kîtab ji me çi dixwaze? Ella te'budû îllallah. Hûn îbadet nekin ancak hûn ji wî re îbadet bikin. Em bibin ebdê wî, em vegerin bal wî ve. Wellahî Sonê de, li taliyê de em ê bimirin. Em ê vegerin bal Rebbê xwe ve. Îlallahi mercî'ukum ve huve alâ kulli şey'in qedîr. Vegera me bal Xuda ve ye. Xwedê Teala Ezze we Cel quweta wî li ser her tiştî heye. Piştî ku em mirin, piştî mirinê rabûn heye. Piştî mirinê hîsab heye, heşr heye, neşr heye. Em ê herin huzûra Rebbê xwe, em ê hîsabê bidin wî. Însanê bawermend, însanê ehlê îmanê wê Xwedê Teala rehmê li wan bike. Ama wanê ku îman neanîne, wanê ku kufr bûne, wanê ku emrê Xuda bi cî neanîne, wellahî Xwedê Teala derheqê wan de gelek tehdîda dibêje, beyan dike. Ji bo wê gava dijî min got hinek însan henin dibê qelbê min temîz e, ez vî dînî bawer dikim ama tu dinerî tişkî wî îslamê li ber hev tune derewa dike. Rica min ji we, pince ji Seyda, ez dixwazim vê bêjim. Wextê ku we ev yayîn kir bira cidiyet hebe. Elhemdulîlah cidiyeta we heye yalniz van însanê ku tên vê derê jî kufriya, fisq û fucûriya dikin yanî dînî îslamê wiha tînin alayê na. Gerek însan li qarşî wana jî cidî be, hîç tu carî wextê ku emrê Xuda hat gotin me tewîzê nede. Însanê musluman ê ku li me guhdarî dikin ew jî gerek werê bin. Gerek firsatê nedin van însanê bêbawer. Yaw a niha qey tu tişt nemayî hema rabe saldiriya li dînê îslamê bide. Gencê me, topluma me, xortê me hatine çi halî? Serserî bûne. Çawa bûne? Yanî her kê telefonek distê wan de ye, nizane wê berê xwe bi ku din, te dî vekir dilê rasatî. La kes xeberekê bavêjin viya. Yanî îşê wan ev e. Hinkî cidî bin, hinkî li qarşî wextê ku emrê Xuda hat gotin, li hinkî saygiya însan hebe, hurmeta însan hebe. Gerek însan di vî hawî de xwe bêrêz neke. Yanî ev ev lazim e ji însanê misliman re. Ama heta roja qiyametê jî wê însanê kafir hebin, wê însanê li qarşî vî dînî hebin, merev li qarşî kufrê jî Xwedê Teala Ezze we Cel dibêje, Ezîlletun alel mu'minîn, e'izzetin alel kafirîn. Li qarşî însanê misliman zelîl bin, li qarşî însanê misliman nerm bin, li qarşî însanê misliman merhemetlî bin, li qarşî însanê misliman Yanî perrê xwe dînin erdê, Wexfîd cenaheke lîmen tebî'eke mînel mu'mînîn, û li qarşî însanê kafir jî yanî eşîddâû alel kufar bi gerek. Tewîzê gerek nede. Nego yanî mana wê here bikujin, na. Tewîzê di dînê xwe nadin. Wextê ku saldirî li dînê îslamê were kirin, ev dînê hanê dînê îslamê bi milyona, bi sedmilyona şehîdê wê hene. Heta îro hatî 1500 salî. Xwedê Teala Ezze we Cel ev dîn şandiye ser pişta însanê mu'mînî îro. Ama îslam ji ber xwe nabe hakim ser pişta bi cehd û xîreta însanê misliman, cehda cehd û xîreta însanê ku di ber vî dînî mucadele dikin. Heta roja qiyametê wê ev dîn were muhafezekirin û alimê vî dînî hene. Ev dîn ne bêxwedî ye. Hema saldirî li her deverê were kirin û misliman dengê xwe nekin. Do pêr me dît teva di sosyal medyayê de bi Quranê bi topê dilîzin. Gêncê me topluma me çima gihane vî halî? Ji dîn dûr ketine. Serserî bûne. Hinek ji wan dibin komonîst, hinek ji wan dibin ataîst, hinek ji wan dibin faşîst. Lazim em vî dînî bêjin. Lazim em vî dînî teblîx bikin. Xwedê Teala Ezze we Cel cehd û xîreta we ji bo xwe bigerîne. Xwedê Teala Ezze we Cel quwetê bi zimanê we de, quwetê bi yayîna we de, bi weşana we de, qîme û quwetê û bereketê têxe umrê we înşana û ilmê we înşallah û daha berfireh bike, zêde bike înşallah. Xuda ji we razî be ji bo ku we ev firset da me. Kerem ke birayê ezîz sorîya xwe Evî hevalê Metin Gazî pirseke seyda bikim. Kerem ke. Hevalê Metin kerem ke pirsa xwe bikim. Hevalê Metin tu li vir î? Hevalê Metin kerem ke tu li vir vê pirsa xwe sêda bikim. Seyda merhaba ji te re. Merhaba kerem ke. Seyda wê rojê min gota Seydayê Mala Abdullah jî yanî ez ser ne tiştek yanî min fêm nekir jî. Meselek min gotiye ev ne tiştekî ku bûyiye tiştekî ku bûyiye jî ne tiştekî wilo weke hineka şeytanî ne ku min serê xwe bêjî. Te fêm kir mesela edê bê zilamek elvirim elvirim. Dengê tê? Belê belê dengê te tê dengê te tê. Binere ev yê gotiye Seyda min gotê vêş te pirsim mesela gotiye zê bê. divê çi îşê te ser TikTokê heye re îşê xwe bike binere ez hem elhamdulillah ez îşê xwe dikim hem li vê derê ez sohbetê dikim eynê zemanda elhamdulillah çok şükür qelemê min distê min de ye ji xwe re kitabê jî yaz dikim e ne boş im ez li vê derê teblîga dînê îslamê dikim. Seyda jî Xwedê jê razî bi musade kiriye, ez teblîxê dikim, avazê derkevim zaten ez ê herim. Ez 24 saeta taqilmîşî vir nabim. Ez 24 saeta ne li ser TikTokê me, heftê carekê, mehê carekê, carna ez vedikim Welew Seyda 24 saeta Seyda li ser jî bê. Ma ne dîsa wê goreva Îslamê kir. Gerekirse, gerekirse ez ê 24 saet têkevime jî, ez ê li ser bimînim jî ji bo vî dînî. Ama şo şuxlek huwen fî TikTok ruh alel camî. Sadece dînê Îslamê ne li camiyê tenê ye. Dînê Îslamê li her deverê ye. Dînê Îslamê yanî wê li her alanê be. Xwedê Teala Ezze we Cel vê ji me dixwaze. Ha ji bo ku li vê derê em helaliyê heramiyê dibêjin, hesabê we nayê ne werê. Em ê bêjin. Em ê heqiyê bêjin. Seydayê Mela Ebdullah Xwedê Teala quwetê bidê. Înşallah wê bêje. Ama ummeta Îslamê a însanê wiha bêbawer, însanê wiha dînsiz, faşîst, ataîst, însanê wiha û van Sûriyê wiha dipirsin, vanê duşmanê dîn. Îro topluma Îslamê Mislimana binere. Pêxember eleyhîsselatu weselam dibêje çi? Sadece ser wê mesaja ku viya yaz kiriye. Letettebi'unne senene min qeb min qeblikum men qeblikum şibran bi şibrin we zira'an bi zira'in heta lew sek lew seleku cuhra dubbin leselektumuhu qulna ya Resulallah el yehudu wen nasara qale femen. Dibê winê ro were winê bihist bihist Bi gav bi gav hûn ê çawa bikin, hûn ê Yahûdî û Xiristiyana hûn ê bişopînin. Sehabiyek dibe ya Resûlallah, tu Yahûdî û Xiristiyana qesd dikî, lê ma ez kê qesd dikim, ez wan qesd dikim. Ji bo wê Îslam wê li her derê hebe. Xwedê Teala Ezze we Cel nehya însanê Misliman ji tiştê pîs dike, ji tiştê pîs, çepel. Dibê Xwedê heyayê bin. Ji Xweda heya bikin, fedî bikin. Yanî fedî ew e sadece ne ki tu bêjî ez fedî me, ez fedî dikim, edeba min jî, terbiya min jî. Na. Fedî, fedîkirin, heya, îstîhya ku merev emrê Xweda bi cî bîne. Merev tiştê ku Xweda ji merev xwastiye, emrê me kiriye em li gora dayra helal û heramî em hereket bikin. Ev e Pêxember aleyhîsselatu weselam tarîfa wê dike. Ji bo wê En xeyrê însana ku çawa bikin dînê Xuda bêjin. Kîtaba Xuda îqrar bike, teblîx bike. Xeyrukum men yurca xeyruhu we yu'minu şerrehu. Xeyrê we en ê baş ew e ku xeyra wî ji hevalê wî re hebe û hevalê wî emîntiyê di emîntiyê de bi ji şerrê wî. Gerek însan wiha be. Ama tu werî li vê derê mesajekê yazkî, tu xebera bêjî ji seyda re û ji mislimanan re. Ev tiştekî pîs e, ev tiştekî ehlaqsiz e. Temamê însana, temamê mileta, temamê miletê ser rûyê erdê ji xwe re medeniyet girtin, ema miletê me medeniyetê nastîne. Miletê me yanî edeba wî tune. Sankî xeberekê di xeberê pîs bêje, wê seyda ji vê derê bireve wê here sankî. Na. Yanî vana nekin, van tiştê wiha boş in. Mene seyda. Kerem ke seyda. Xuda ji we razî be înşallah. Hevalê Metîn, hevalê Metîn, kerem ke. Seyda merhaba ji te re. Merhaba, ehlen we sehlen. Kerem ke qusûrê ne nerê yekî mesaj dikî ez kiribû. Pirsekê ji te kim xwedêkê xweşik li me behsê ne car tişta jê bo nizanî bêjê jî mo nizanî bide fêmkirin. Belê Bo kerem ke meselen bêje ha kerem. zilamek zilamekî pê evê be pênce 55 salin ew pîreka xwe ne te fêm kir. Belê. Zilam rehmetî bû zarokê wa nînin. Belê. Zarokê wa çê nedibûn. Belê. Te fêm kir vêca zilam rehmetî bû birayê vî zilamî çûne cem malakî gotinê de got mesela şerîat ev mal çi heqê me ya çi heqê pîrekê ya. Mesela ez ê ornek bêjim malê got got wela ji çara yekê pîrekê ye te fêm kir. Belê. Goşara yekê pîrekê ye ji wê yekê jî xaniyê ku tê de jî ew pîrek xaniyê ku tê de jî nagihê de. Mesela malê ev şîet gotiye. Mesela di wir de ka ez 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 dixwazim mesela dixweşik bidê fêmkirin. Ew Yani ya wir de mele çi gotiye? wijdana min narûn hê te fêm kir di wir de wijdana min çî Yani nakê. mele Ez çawa mesela fetwa ew dayî yani? Ya mesela ez hiç wece çûne cem malê. Malê gotiye ji çara mesela Sê behrê we ne û yek ya pîrekê ye. Malê wê jê standina ji wê yekê xaniyê ku tê de jî negihayê de. Te fêm kir? Mesela ez xwe wijdana me di vir de ez vir de wijdana min çîk nake mesela. Ez dê mesela temam malê pîrekê hemû jî esta ew pîrek ez ê bi bila xanî jî bigihê de wê ew pîrekê xwe bi çi xwe yikê mesela. Yanî ev pîrek zarokê wan hebûn tunebûn tunebûn. Nebûn zarok nebûn. Ê ma tev li mala bavê xwe yê li tev kê ne ew mêrê xwe bi tenê bûn. Ew mêrê xwe bi tenê bûn. Ew mê û malê wan hebû. Am malê wan ne wilo zengînê got bê wela zengînê ew Na normal na e. yanî malê mêrê wê û ew mêrê xwe mala wan ne ayrî bû. Malê mala wan ayrî bû di mala xwe de bûn heta 55 sala Erê ber erê mabû ne erê were. erê di mala di mala xwe de û bûn erê ew rast e. ew tiştê go ew tiştê go malê wê pîrekî wî zilamî go erdê wan bin malê wan bin xaniyê wan bin ne vana jin û mêrê hev in. Belê Erê jin û mêrê hev in. erê. Ya tamam yanî kê ev mal nedayî vê pîrekê yanî? Seyda Kê birayê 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 zilêm çûbûne ca malakî gotibû wala mesela sê behra çi Xwedaya gotibû siya yeka inca gotibû çara yeka ew xaniyê gotê de jî negihabûyê da tişta got hez kirî mesela pere deyn kiribûn heta got çûbûn ew heta got xaniyê gotê de jî tê de ma ya wilo min hez kir hem got wala wijdan em hovê qebûl nakî ma pîrekê xwe bi çi xwe yikê mesela ew pîrekê xwe bi çi xwe yikê Heta 50 salî, 55 sala bû îzla mîre maya ma ji Xwedê ve negure îma lê jê distêne. Niha got mesela bêş min got mesela ez bawer nakim ev şerîet de hebê mesela Na na wijdanan xwe qebûl nake. Aniha zarokê vê van insana tune bin û malî wî belê zarok tune bin û malî wî pîrekê mabe zaten li gora qanûna dewletê tevê pîrekê ye. Te fêm Erê li gorî qanûnê ez zanim wilo. Li gorî qanûna dewletê li gora qanûna dewletê tev ê pîrekê ye. Tev Erê ez wê zanim seyda. Û qanûna îslamê jî îro tu zanî di ti dewleta jî di ne geçerlî ye. Yanî mesela li Tirkiya me jî ne geçerlî ye. Li gora dewletê ew dikin. Yanî mîras heqan dibêjin. Wa çû ji malakî pirsî malê jê standin û şîet haro dibêje jê standin. Na ya aniha aniha ew pîrek ne li ber navê wî zilamî bû. Belê. Ne pîreka wî resmî bû. Pîreka wî resmî. Nîkaha wî bû, pîreka wî resmî bû. Ew pîrek dawa dawa heqê xwe bike helaliya wî tek warisê wî ew e. Ew pîrek. Kari malê xwe bi qurûş qurûş tevî van bikîne. Yani Seyda Ama di ayetê de wiha dibêje Welekum nisfu ma tereke ezwacukum in lem yekun lehunne weledun Divê eger weledê wan tune bin, bax, Welekum nîsfu ma tereke ezwacukum în lem yekun lehunne weled. Divê eger mêrê wê pîrekê bimre, zarokê wan tune bin, nêviyê wî malî ji pîrekê re ye. Ji wan re ye. Go jin bimrê, Sena go jin ew ya go jin bimrê nîvî ji mêrik lê go mêrik bimrê. Fe în kane fe în kane lehunne weled Felekum rubu'u dibêje. Belê. Ji eger ji wan pîreka re malê wê malê wê pîrekê yanî wextê ku zarokê wê hebin û malê wê hebe û mir wê çaxê dibe nêviyê yanî çaryeka malê ji we re ye. Yanî qisacasî ez vê bêjim yanî wextê ku resmiyê di resmiyetê de îro nîkeha wî li ber navê wê li ber navî wî ye nîkeha wê Kari dawa heqê xwe bike wê karibe giş ji wan bisîne. Ne heqê birê wî, ne heqê bavê wî, ne heqê tu kesî kes nikare tişkî jê bisîne wextê ku dawa heqê xwe bike. Te fêm kir? Seyda wê rojê min gota Seydayê Mala Avla jî heta miyayîn çilo qepet kir. Yekî dî hatibû digoya ma av yildiz çi bû saçmalamış dûm got hera saçmalamış nebû ma tişta ku wijdanan qebûl nake û aqil mantiq qebûl nake mesela ew malê pîrekê jê sta Ew pîrekê xwe bi çi xwey kê mesela naçê kî nakê wê kêrî şixul jî nayê mesela wê çilo xwe xwey kê belkî birayê wê jî ez ê belkî birayê wê jî nebin mesela pîrekin hene birayê wa jî nînin bavê wa jî nîne mesela bavê wa jî belkî ne sax bê ew pîrekê xwe çilo xwey kê. Yani kare heqê xwe ji wan bisîne. Bira muracaat bike kare heqê xwe ji wan bisîne yani. Yani kare tevî ji wan bisîne. Wextê li ber navê wî Gorî İslamê ji çara ji bo ku zarokê wan nebûn ji Erê li gorî İslamê tamam were li gorî İslamê were. Ji çara yek çara yek. Çünkü mûro hez kir. Lê ku zarok hebane ji 81 bû. Belê. Ji çara yek. Mesela elhamdülillah mesela me negotiye. Heye. Dayetê dibêje. Zêrê wê ma zêrê wê pîrekê jî. Seyda. Dibê welehunne rubu'u mimma terektum. ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد. فإن كان لكم ولد فلهن الثمن. اگر. Yanî zarokê wan tune bin ji çara yek heqê wê pîrekê. Eger zarok hebin ji heşta yek heqê wê ye. Heqê wê pîrekê wê çaxê. Te fêm kir? Birayê xwe. Ev zarok nebin li gora İslamê ji çara yek heqê wê ye. Wî wî malî hesab bikin ji çar para parek heqê dorte bîrî. Heqê wê pîrekê ye lazim e heqê wê bidin yanî. Li gora İslamê. Û li gora qanûna dewletê jî karî gişî ji wan bistînin zaten. Ê peki seyda ez vê dibêjim ez bê mesela ev nexweşka mesela malê pîrekê û hemû jî esta perê nîn meseleyê xwe bi çi xwe kê mesela. Tamam birayê Ezîz. Eşter eşter çi dibêjim? Ev ya zulm li wê pîrekê hatî kirin. Elbette wextê wî heqê xwe nestîne evana îro heqsiziyê lê dikin. Gerek malê wê bidin heqê wê teslîmî wî bikin. Roja qiyametê heqê tu kesî ji tu kesî re namîne. Eger vana heqê wê nedabinê, bira rokê berî rokê heqê wê însanê teslîmî wê bikin. Seyda wallah ez pê hesam min got wallah vicdanam ho aqlêm ho vê qebûl nakin ha mesela ku gotbana şerîat dibêje mesela pîrek bimrê ya da mesela pîrek yekî xwe jî bike moyê be tamam şerîat wilo dibêje rast a wekî xwe jî bike belkî şû bo hema vêya ku mesela pîrek piştî wîya jî yekî nake û nikarê bişuxlê jî mecbûr ba Çara yekê ji çara yekê para wê bidinê dîsa wê têra wê bike li gora îslamê. Bira bidinê. Ev ya ne li gora ev ya ne li gora kêfa min û te ye Xwedê Teala were emir kiriye. Lazim e Seyda heqê wê mesela bidinê. ji wê yekê xanî negihayê de mesela ji wê yekê xaniyê gotê de jî negihayê de wê çilo çêbê bide para Ê ji bine kudê re bê. bine ev e ez Ji vê xeynî dibêjim. xanî çiqas gihayê de Îro yanî na na Seyda ev e ye. Müsaade serweta wî bike. zilamê wî Îro çiqas bû serweta wî çi bû yanî çiqa pere gihayê de. Seyda Ji xwe çarayek zêrê ne hesêb zêrê wê ji xwe yê wê ne. Ma zêrê wê zêr pîrekê nî nebû. Seyda ma zêrê kê Min got hene zêrê wê zêrê pîrekê ka Zêrnî Seyda Birayê ma ka Metin. bolga me de pîreka 5 Birayê salî zêrê Metin. kê hene. Ev ya ez ez tiştekî bêjim. Ev ez belkî pîrek feqîrê cahîl e belkî Tamam nezan be mahra belkî xwe ser çi nikare birî bû. dawa heqê xwe bike. Belkî nizan bi heqê xwe sawinmîş bike jî. Ama tu jêr bibe alîkar rêya mehkemê ber bixe û jêr bêje wê heqê xwe bi qurûş bi qurûş wî malê gojê sendinê wê gişî ji wan bisîne. Xanî jî ê wê ye, erebe jî a wê ye, giş ê wê ne, erd jî ê wê ne. Li gora dewletê kari qurûşekî bi wan re nêle. Yanî zaten li gora îslamê herî çara yek e. Ama kes tune rê bi ber xe, ji ber ku kes tune rê bi ber wê xe, nikare dawa heqê xwe bike, zulm lê tê A kirin bi mehra rastî. xwe mesela Zêrê xwe yî di ber mehrê de ku mêrê wê xwaribin karê wa jî ji bistênê. Belê belê belê. Ew zêrê wê di ber mehrê de hebin û mîrasa wê ji çara yekê jî ku bigihê de ew besî wê ku xwe pê xwedî bike. Na Seyda ev e ye. Yanî ew malê ku ji mêrê wê rimayî îro tev ê wê ye li gora dewletê. Seyda ez bêjim heta zarê çilo çêbû xaniyê ku tê de jî ji wa çara te dît jî niha Seyda Seydayê Mala Abla jî got ku ji wa ku çara yeke û her dika jî ku çara yeka Çara yeke ji wa belê çara belê. xanî xanî jî hesêb kirin ew xanî jî negihayê de xanî jî negihayê de tişta ku ez pê hesab Çawa pere negatê me xanî îro xan li bajêr e xanî. No no ne li bajêr e li gunda ye. Ha li bajêr li gunda ye. Yanî heqê wî xaniya dabûn anê, heqê wî xaniya dabûn anê ji xwe re heya mirinê tê sitirî bûna yanî li dindirê xaniyê xwe de bûna. Ma yar ku? Ha ja vê pîrekê wextê ku terka wan kiribe û nesekinîbe û çûwibe ew ji tiştekî ayrî ye. Na seyda tiştekî wilo nîne, tiştekî wilo nîne. Ê tamam. Sadece a çûn bi çûn çûbûna cem malakî gotibû wala çareyeke malê jê standin û malê hemû jê standin û çûn xisa cesî av hema ne hewceyî. Belê Û ew Yani xwe îdî ew ji wê îdî ew ji çara yek jî danê da. Îdî ew ji çara yek danê erê da. yek da xanî jî hesêb kir xanî jî hesêb kiribûn ji wê yekê xa xa behra xênî jî negabû de tişta ku hez kirî perendeyî kiribûn heta dabûnewa di ber xênî de wilo hez kir. Ji ber wilo jî min got bi xwedê okê ew wijdanan xwe vê qebûl nake. Yanî min got ez bawer nakim Na na tiştê her gol gorî şerîet de hebê. şerîetê gol gorî şerîetê kirbê em ji Allah E Teala peki çêtir ewî bizanin. malê dike ewî malê wê dikî bi warisî wî kesten? Çawa ew Wan malê parê wan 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 parê dikê raştê. Çara yek dan pîrekê wanê dikê raştê. Birayê birayê zilêm raşt nê da. Birayê wî bavî wan raşt nê. Bavî sax bû. A bavî nizanim de lê bira bira bavî sax bê nizanim lê bira ji raşt nê da. Yani min got mesela di vir de hemen ha mesela seyda wijana te qebûl dike mesela ma mesela ez fikirim ew pîrekê xwe bi çi xwey kê mesela erê te malê pîrekê hemû cista Yê şixul jî nematî, yekî xwe jî nake. Niha min got jî min got mesela ku got mesela malê gotibanê de. Yani şexsen li gorî wijdana xwe gerek e mesela malê got bana wala malê jê nestên mane heqê te sal dî min ew jê mirê guneha û malê jê bistên bêje siba Erê vana ya ev heye ya mesele ev heye mesele belkî meselenî wanî din hene belkî kînîk di ara wan de ye mesele di ara wan de hene nexwastin vî malî tev bidin vê pîrekê normalde kes kesî nastîne wiha kes kesî wiha zulmê li kesî nake a li gora îslamê jî ev e ema vana Demekî cir bi hevdir kişandin her hal de heta ku gihayî vê merhelê para wê danê ê diş xwe kirine. Belkî tiştekî wiha jî hebe yanî normalde wextê ku li ser mala xwe rûnê û bi kesî re nezewice yanî li gora urf û adetê me yê kurmanca jî kes distê xwe nikar bide malê wê, wê malê xwe xwaribûna wê ji xwe li ser malê xwe bûna. Her hal de dersî dersî wanî di jî belkî hebin yanî. Niha mesela a jî wê dibêjin niha ku mesela gotibane wela mesela şerîet dibêje ku bizewcê ev malê hev qayê jê standin dîsa mo nikarîbû deykê mo serê lê vêya ku mesela mal jê standin xanî jî negihayê da Ana jî kare kare here ji xwe re bizewce kare here bizewce û malê xwe jî kare bi xwe re bibe yanî we ne sor ne kesî yanî. Şerîet rêya wê nagire kî. Yextiyar bibûn ma yextiyar bûnê bide wê çilo zewcin. Ya ez wê em genel em genel dibêjin genel genel yanî hukmê İslamê ew yanî. Seyda tişta ku dibêjim ne mesela keçika ku dibê seh sal ya bawer ke yaşa pênce 55 bû. Pênce 55 bû. Dîsa jî belê. Xwedê Teala alîkariya wê bike. Xwedê Teala înşallah. Pîrek pîrek hê jî nezewiciya. Xwedê got nevî meaşê got mesela. Xwedê Teala alîkariya wê bike. Pîrek ke wilo got hat dê meaşek îxtiyarbûnê dewletê derxiste. Xwedê got ne ji wilo banî jî dê zamir. Belê. Ê temam birayê ezîz Xweda ji we razî be. Ez ê musada xwe bixwazim Şeyda jî û ji we jî Xwedê Teala Eze we Cel ji we razî be û Xwedê Teala îşê we teva rast bike înşallah. Û bimînin di xêr û xweşiyê de înşallah. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ê rehmetê bavê we Seyda Ayla ez jî gerim û hinek hez kiriye û gotiye ji bo Xwedê bixwazim. Belê de ser çavar hevalê me dikîn. Ez dernakevim halde telefona me ew bûye Seyda dikarî min derxî. Telefona min bonmiş bûye dikarî min derxî înşallah. Tamam. Gelê temaşevanê me di xêr û xweşiyê de. Mala we tev de ava Allah Teala xêra we qebûl bike. Gelê temaşevana bi xêra xwe li qenala me YouTubeê jî bibin abone. Mela Abdullah Kurdî Xelîla di YouTubeê de binivîsênin. Xêra xwe li qenala me YouTubeê jî bibine abone. Mala we tev de ava Allah Teala xêra we qebûl bike. A li gundê Xelîla êvare. Temaşevana.